Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pasên her ji wî Allahê Rabbî Rabbê alemê. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bi aleyhi salatu vesselam. Û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî û sahabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine. Û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelê temaşevanan gelê xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu. Hûn tev da bi xêr hatin ser çavan hatin ehlen we sehlen. Û van xwişk û birayê me yên Misliman got selam dana ji wan re dibêjin we aleykum selam ve rehmetullahî ve berekatuhu. Çavê min re ehlen we sehlen gelê temaşevanan. Aleykum selam ve rehmetullahî ve berekatuhu. Gelê temaşevanan em ê ji Qur'ana pîroz ameyê ayetekê ewil em ê bixwînin û êdî piştra em ê mêvana bigirin. Ji Qur'ana pîroz ayetek. Ji suretê Mulk yanî suretê Tebareke bi Tebareke lezî biyedihil mulk ayeta şeşa û berdewama wê. Rebê alemê di vir de kafira hişyar dike ditirsênê. Dibê welillezîne keferû bi rabbihim heye ji wan kesê ku Kafirê bi Rebbê xwe ne, yanî Rebbê xwe yê Allah Teala înkar dikin, Rebbîtiya Allah Teala ji xwe re qebûl nakin. Ha ji van kafirê wilo re heye ezab û cehennema. Ezabê cehennemê ji wan re heye. We bi'sel mesîr, ew der cihvegereke pîs e ji wan re. Yanî cehennem cihvegera kafira ye. Dera ku wê vegerine de yanî piştî mirinê kafir wê vegerine ku dê? Yanî wê vegerine cehenemê. Allah Teala dibê ew der devereke pîs e ji wan e. Îza ulqû fîha dema ku ev kafir têne avêtin di cehenemê de semî'û leha dibihîzin ji wê cehenemê şehîqen Welaw hîrahîr deng yanî deng ew hîrahîra dengê cehenemê his dikin, seh dikin. Yanî wilo deng deng jê tên. Dengekî wilo bi tirs, dengekî wilo nexweş, dengekî wilo bi adizî. Erê. Weye tefûr. Belê. Û ew cehennem tefûr û di nav xwe de difûrê, dikelê. He ew dema ku kafir tên avêtin cehennemê de dengekî wilo nexweş, dengekî wilo bi hêrs, dengekî wilo kirêt jê dibihîzin û ew cehennem di nava xwe de dikelê difûrê. Tekadu hindik maye nêzîk bûye ku temeyyezu minel geyz wilo ji qehra ji hilweşê ji bibê qetometo. Yanî ev cehennem ji qehra yanî hengî li ser kafira wilo wilo xwe bi qehr dikê diqeherê. Hindik mênê nêzîka goyanê wilo biteqê. Kullema ulqiya fiya fewcun çiqa cara go komek kafir têne avêtin di cehnemê de, se'elehum ji wan komê kafira dipirsin xezanetuha ew dergevanê cehennemê dergevanê cehennemê Malik navê wî Malik a. Dibê ma elem ye'tikum nezîr Ey kafirno ma qey nezîr ji we re nehatibû. Yanî yekî got we bitirsênê we hişyar bike ji vî agirî got pêşiya we ya. Yanî ma hişyarvanek yanî pêxemberek ji we re nehat. Ma Allah Teala ji we re pêxember neşiyandin. Ma wan pêxembera hûn ji vî agirî re hişyar nekirin û netirsandin. Qalu, evan kafira dibêjin, Bela, erê wele nezîr ji me re hatin. Qed caene nezîrun, muheqeq ji me re nezîr hat, yanî hişyarvanek hat. Lê me çi kir? Fekezzebna, Me wî li derewê quliband, me ew pêxemberê ku me hişyar dikir, me wî li virê diquliband, me wî li derewê diquliband. Û we qulna û me digot, Ma nezzelallahu min şeyin. Me digot Allah Teala tiştek nazil nekiriye, tu ji ber xwe dibêje, tu derewa dikî haşa. Mesela yanî Allah Teala Ji wan re pêxembera dişênê, ev kafir jî wan pêxembera li derewê diqulbênin. În entum îlla fî zalalin kebîr. Me ji wan pêxembera re digot, me digot wine di rêşaşîtîke mezin de ne. Yanî wine rêşaş in. Û weqalû û evan kafira dibêjin, roja qiyametê di cehnemê de, dibê lew kunna nesme'u, heger me guhê xwe dabana wan pêxembera, Ew neeqîl û me fam kiribana, gotinê wan pêxembera, ew kîtab, ew mucîze, ew ayet me fam kiribana, me guh li wan kiribana, ma kunne fî eshabis seîr. Îro em ê ne di nav ehlê cehnemê de bana. Em ê ne ji ehlê cehnemê bana. Fêbû? Naxwe tişta ku wan dike cehnemê de çi ya? Got guhê xwe nadine wan pêxembera, guhê xwe nadine wan kîtaba, guhê xwe nadine wan hişyariya û fehm nakin. Fe'terefû bîzenbîhim Ev kafir bi xwe gunehê xwe îqrar dikin. Fe'terefû bîzenbîhim Gunehê xwe îqrar dikin. Fesuhqen li eshabis seîr. Naxwa mirin ji ehlê cehenemê re bê. Yanî ji rehma Allah Teala bila dûr bibin. Fehmû. Demê zena roja qiyametê Allah Teala behsa hal û rewşa kafira dike. Wê we navêtin cehenemê de û cehenem wê li ser wan wilo hîrehîrê bike û deng bike, biqeherê, dengê xwe bike û ev dergevanê cehenemê Malik wê ji wa bipirsê ya ma qey nezîr ji we re nedihat? Yanî ma Allah Teala pêxember ji we re neşandibûn, wê bê belê wele şiyandibûn lê me guhê xwe nedawa û ma wa li darewê diquliband. Û me digot hûn darawa dikin Allah Teala tiştek neşiyandiya. Ew bi xwe bi xwe gunehê xwe îqrar dikin, kafirtiya xwe, sûcê xwe îqrar dikin. Fêmû? Naxwe mezin ji vê ayetê eşkere eşkere hate fêmê ku kafir wê hene cehenemê. Û sebebê çûndina wa ye cehenemê çi ye? Û guhê xwe nedina nedane pêxembera. Ê îro pêxember ne sax in. Pêxember aleyhissalatu vesselam pêxemberê dawî Muhammed aleyhisselam ne namedê miriya. Kîtaba ku ji dem Allah Teala ji me re aniya. Hedîsên pêxember aleyhissalatu vesselam di nav me de ne. Û alim warisê pêxembera van tişta ji me re dibêjin. Dema ku em wan derewê biqulbên, wan virê biqulbên, henek û tinazê xwe va bikin, ev jî dibine kafir. Roja qiyametê ew bi xwe bi xwe yê van cezayê xwe, yê van gunehê xwe wê îqrar bikin. Ew bi xwe bi xwe wê be heyra wela me pêxember li derewê qulbandin. Alimê ku warisê pêxember bê. Ne alimê ku bi taxûta ve girêdayî ya. Ne alimê ku bi va partiyê siyasî A partî B partî ve girêdayî ya. Lewra van partî hemû jî ji riya Allah Teala derketîne. Qanûnê wan qanûnê beşerî ne, qanûnê Allah Teala qebûl nakin, dijî qanûnê Allah Teala qanûn û nîzam na çêdikin. Vê qanûnê qebûl nakin. Ew ji xwe re bi layîqliqê, bi demokrasiyê, bi komûnîzmê, sosyalîzmê qanûna çêdikin. Ê alimê ku va ve girêdayî bê, ew jî dibê hevalê wan e. Ew jî dibê ji wa alimekî ayetfiroş û ayetveşêr û bel'em e. Fêmo. Belê gelî temaşevanan. Edekayê dî, însanê Muslimanî dî roja qiyametê halê wî, rewşa wî yê çilo bê, em wê jî bêjin. Allah Teala wê jî ji me re dibêje. Çiqa behsa kafira dike behsa Mislimana jî dike. Ê jî dibê Innellezîne yexşewne rabbehum Muheqeqa wanê ku ji Rabbê xwe ditirsin bil geyb digel ku em wî nabînin jî me Allah Teala nedîtiye jî em jê ditirsin. Mana tirsê mana wê çi ye? Yanî em îtaata wî dikin, qanûn û nîzamê wî qebûl dikin, tişta ku emr kiriye em têne cih, tişta ku heram û yasax û qedexe kiriye em xwe jê dûr dikin. Ha lehum mağfiretun ji wan re efû heye, efû. Yanî guneh newayê ku hebin jî em ê wan efû kin. Yanî nabe misliman ji binî gunehê wî nînin. Bila misliman guneha neke. Helbet mislimanê jî guneh newiyê hebin. Allah Teala dibêje em ê çi bikin? Gunehê vana em ê efû bikin. Wa ecrun kebîrun û ucreteke mezin yanî xelateke mezin, mukafateke mezin, xêreke mezin em ê bidine wana. Yanî misliman ehlê îmanê çiqay gunehkar jî bê Allah Teala înşallah efû bike. Tobe bikin ji xwe re înşallah wê efû bike. Welew tobe nekin jî welew tobe nekin jî Allah Teala bixwaze wan efû bike û wan efû neke jî wê ceza Got da wana piştî cezayê xwe borandin, ew ê dîsa taliya talî ew ê hene cennetê. Ah! Ê dema ku em van ayeta dibêjin, hinek kes pêrhesiz dibin, pêaziz dibin. Dema em van ayetê Allah Teala ji kîtaba wî dixwênin, got dibêje wê kafir hene cehenemê, misliman wê hene cennetê. Zora wa çi? Pê aciz dibin. Ê kesê ku bi ayetê Allah Teala aciz bibe, ayetê Allah Teala qebûl neke, ew jî dibe kafir, cihê wî ceheneme ye. Belê. Gelî temaşevana dekayî de me li vê derê bidine gotinê xwe ayeta bidine dawî bisekinên û kaydî mêhvan namê bigirin. Ka mêhvanê ku bixwazin qemerayê bişênin bila kerem kin. Kamila Ebu Ehmed Were. Alo, merhaba Seyda. Merhaba aleykum selam. Çawa tu baş î? Baş im canım sağ olun baş. De xêrata mezin kê. Amin ecmein. Got Seyda ez ê pirsekê ji te kim lo. Kerem kin. Em insan dêjin timam ji Adem û Hawa ne newlo? Erê. Adem û Hawa ma zimanê me vêca çima meselen zimanê me ne yek e em bi yek zimanî naştexilin. Erê. Dikarî vê ji min re piçikî em berkevin ji me re. Erê vêga Allah Teala bavê me Adem elimandibû hemû zimanan. Hemû zimana. Bavê me Adem bi hemû zimana zanîbû û zarwê wî jî ji wî elimîn. Yanî her zarone wî ne elimî min hemû zimanî jî her zarone wî illa bi hinek zimana zanîbûn. Yanî zarwê xwe elimî eliman dibûne hemû zimana. Allah Teala wî eliman bû çi her zarone xwe bi hinek zimana mezin kiribû, elimandibû û êdî ziman ji wê derê berdewam dike. Allah Teala zimanê me texlît texlît, rengê me texlît texlît goçê kiriya, Allah Teala bê ev jî ji ayet û nîşaneyê Allah Teala ne. Bela ku bavê me yê Adem zanîbû, em jî zarwî wî ne, em jî pê zanin. Ê ne seyda li vir ziman gelek in ha virkî virkî. Tamam, bila bê Allah Teala Ma qey li cem Allah Teala zehmet e ku Pêxemberê xwe bielmînê hemû zimana. Yanî Allah Allah Teala bixwaze karê ana te jî tu hema tu rojekê ji xew rabê gobaya tu zanê hemû zimana. Ma Allah li cem Allah Teala ne zehmet e. Hewlo erê malî ava. Yanî Allah Teala dibêje dibê wa ellema Adem el esma kulleha. Allah Teala dibêje Allah Teala Adem elman de navê hemû tiştî. Hemû tiştî. Hemû tişt elman. Ve elleme Adem el esma kulleha. Kulleha. Hemû zimana. Û bêj heyat û jiyana wî yê dinyayê re çi lazim bû wî elman. Yanî wî elman de wê çilo cuhd bike, çilo dexlê biçênê, çawa xwarinê ji xwe re çêkê. Yanî wî elman de şert û şertê jiyanê, heyatê jî wê heyata xwe wê çilo berdewam bike. Yanî hemû tişt ji însaniyetiyê re bê çi lazim e, Allah Teala bavê me Adem elman dibû û êdî jê derbas dibe. Barê wilo ha tem. Temam em ber ketin ev jî ev jî ev jî xem tune ev jî. Lê Seyda li vir tişkî dî. Seyda li vir tişkî dî Xwedê ji te razî bê. Xoca merheba ji te re. Merheba ser çavan ka musade bikin bila em mêvanê me yê ewil xeber bide gotina wî heye kerem ka. Meyzê însan beşeriyet meyzê însan beşeriyet tiştî yanî kêfayî tişkî re tê xwedî dikê meselen Fêdekê dê însanekî ne wilo. Heka tu mirîşkekê xwe dî ji bo hêkekê ye. Heka tu dewarekê xwe dîkî ji bo şîrekî ye. Heka tu çi tişkî bikî yanî ji bo xidmeta însan e. Ma me jê vêga ev ev miletê meselen tu em dêjine wa tu dêjî wa kafir kafir heqa xidmetê ji însanetiyê re dikin. Ma ew jî ne baş e. Sofiye de la. Seyda müsaade hebe. Seyda müsaade heye. Na no. Yani vê xizmetê ji me re dikin ne baş e yanî. Müsaade bike apê Seyda. Yani vê ev telefon. Go ne ji wa banazê çilo bi te re iştexilim. Ha, de bisekina. Erê. Emayî dî Ji bo ku ev telefon çê kirina îda min rabin behsa kafirtiya wan nekin. Ma me gotiye re zulmê li wan bike. Tu behsa vê qin tamam ev telefon çê kirine feyda wê ye ser çava. Ê dekayê dî sîlahên ku çê kirine sîlahên ku çê kirine salê bi milyona însan dikujin çima tu behsa wê nakî. Divê xizmet ji me re kirina. Ê va kafira van kafira bi va sîlahên xwe bi va teknolojiyê xwe zerar bêtir dane însana an bêtir feyde dane wa bêtir zerar dane wa. Na wala bila weke 40 sal berê bila dîsa telefona me nebana û bila bi va bombeyê wa û sîlahê wa û kîmyasalê wa îro Sûriyê xira nebûbana, Iraq xira nebûbana, Afganistan bila xira nebûbana bi îro ev saleke li Filistînê milyon însan kuştin bi wa sîlahê xwe. Ya tu çima behsa vê telefona wa dikê? Tu dê mezina ev telefona wa bi te re xeber dim, mezina ev feyde dane ma. Ê zerara wa de çima tu zerara wa nabînî? Gidayê ku çê dikin ew gida hemû zerar in. Îlacê ku çê dikin heta devereke te rehet dikin sed deverê te nexweş dikin ew derman ew îlac. Bi qestî wan îlaca kimyasalî dermana tişna têxine nav de û gidayê wa hemû zerar in. Ev êşa koronayê wan derxist û bi virra derziya wê aşiya koronayê derxist. Bi milyona însan kuştin bi wê derziyê. Çima tu behsa vê nakî va kafira çi derxist? Bi sîlahê wa salê milyon însan nayêne kuştin. Ev pa kuştinê ku têne kirin ma bi pelqozika têne kuştin. Ê bi kevira, bi berkahnîka. Ê Saddam di rojekê de deh milyon kurmanc kuştin. Bi çi kuşt? Ma ne bi sîlaha wa kafira kuşt. Ma sîlahê Saddam hebûn. Îro Sûrî xira bû di vê deh salî de. Sûrî xira bû kevir ser kevir nema. Însanê wan nîvî di behra de xeniqîn, nîviyê ku di riya de mirin, nîviyê ku teriqîn çar bi sîlahê kê bû? Ma ne bi sîlahê kafira bû. Ê dayî dê behsa wê jî bika. Ka bêje. Na wala bila dîsa weke berê bana. Bila ne ji me re erebe çêkirmana û bila ne babo bi sîlahê wan hatibana kuştin. Bila dîsa weke berê 50 60 sal berê 50 60 sal berê babo bila telefona me nebane he. Em bê telefonîtî em nedimirin. Ji bo ku telefona me nîne em namirin. Lê hema bi sîlahê wan em mirin. Çima tu wê nabêjî? Ya subhanallah ya. Yekî hatiye mala te xira kiriya. Hatiye mala we xira kiriya. Ez ê werim mala te xira kim. Dest dên perê te perê we hemû bibim. Babê te diya te hemû ez ê bikujim. Û dest dên we ser perê we perê we zêrê we ji xwe re bim. Û êdî peyra ez ê bi destê te girim te min li qunteyê firavînekê ji dime tam. Şekala te jî di xanî de şewitî bû, min şewitandibû, ez ê şekaleke te jî, soleke te jî kirim, yaw tê bê qey çiqay camêr e yaw, çiqay baş e yaw. Ê na welqasî tî bêaqilî ehmeqî. Ê got bana heyra ne babê min bikuje ne ehlê mala min bikuje ne mala min xiran bike û ne bi perê min bibe li quntey. Yaw. Ha însanê ehmeq wilo ehmeq in ha. Ya divê mezê va kafira helqasî behsa kafira dike, mezê va kafira ji me re xizmet kirina. Xizmeta wan serê wa bixwe. Ema îdî xizmet kirina îda çi bikim? Ê çi xizmet kirina? Zerara wa ji xizmeta wa hezar qatî milyon qatî bêhtir a. Milyon qatî zirara wa ji feyda wa bêhtir e. Ya bi va îlacê wa dizanê çiqa însan dimirin. Ev îlacê nabe ê şekir, ê tansiyon, ê qelb, ê nizam yê çi, e hestî dihelin nizam çi, kemî kerîma. Yanî ev îlac hemû zerar in. Ti carî ev nexwe îlacê şekir te şekir xilas nake. Te tedawî nakin. Ev îlaca ne ji bo tedawiyê ne. Wilo êşa te dihedinê nê û êdî dereke dî bi xwe re xira dike te qene tu dîsa herî îlacê wa bikirê. Bi va îlaca, bi va gidayê xwe, bi genetîka wa golî îstine û nizam çilo kirine û nizam çawa kirine. Welahasil Rabbê alemê dibê kafir zalim in. Dibê kafir ti carî xêra we naxwazin. De ka here lo ehmeqê ehmeq. Ka here lo. Ka here lo ehmeqê ehmeq. He. Milyon însan di vê salê de li Filistînê nehate kuştin bi sîlahê kafira Amerîka û Îsraîl Ewropayê. Ê ka bêje. Ez bawerim tu jî yekî ji Sûrî bûyî. Kê tu Sûrî derxistî? Ma ne bi sîlahê wa kafira gundê te welatê te Sûrî xira bû. Ê? Ma bila dîsa tu li mala xwe bana, li Sûrî bana, di xaniyê kerpîçî û heriyê de bana û bila dîsa telefona te nebana û seyara te nebana tu li kerkê xwe siwar bibana, çibana nav reskê xwe û nav erdkê xwe tu çibana. Ne çêtir bû ji va sîlahê kafira ku welatê me pey wêran kirin. Wekî dî mayî dî got ku telefon çêkirî dî naçe cehennemê. Mayî dî got kafira telefon çêkirî dî wê herê cennetê. Ada herê cennetê divê ku Rabbê xwe nas bike. Îmanê bênê. Yê ku vê Quranê qebûl neke, vê anayasa Allah Teala qebûl neke, neyartî û dijminayiyê pê re bike, ew wî hezar menfîet jî dabine însana Pûç e, Allah Teala vê emelê wa dişewitê. Ya Rabbê însana qebûl nake, Allah ji xwe re qebûl nake. Divê ka ez ê xizmeta însana kim. Ya ewil ew Allahê ku tu xuliqandiye ew însan çêkiriye ewil wî nas bike. Bê tu ji bo çi çêkiriye wezîfa xwe zaniba jê re îbadet bike. Ya de ka êdî evan ehmeqê halo min nizam çi ji wan re bêjin ya. Ka here lo ehmeqê ehmeq. Cahilê cahil. Kafira mala wî xira kiriye hê pê nizanê lo. Ez ê mala te xira kim perê te bibim. Xoca merheba ji te re. Peyra ez ê te me li quntê. Bi perê te ez ê te me li quntê. Waqa perê dî ji xwe re Seyda merheba me go. Merheba ser çava musade bika. Min min perê te perê we hemû ji xwe re birin. Min zarokê te ehlê te kufletê te hemû kuştin lê min tu tenê hiştî. Ez ê te jî bima li quntê. Û destek cilî te jî kirim. Û ez ê bê te hera. Destê xwe ser serê te lênim. Ya bê tê çiqa tê bê çiqa tî qencî tî camêrî. Çima înternet Navê xwe tu zalimî te bavê min ew kuştin û te mala min xira kir û te raşte ya perê min bide min bila zî malka xwe mezînan û pîvazê bixwim. Kerem ka bi xêr hatî. Sadiq. Sadiq. Ma dengê te nayê. Xoca merhaba ji te re. Ahlen ve sahlen merhaba Ya interneta min çek zeyîf e xoca. Tu şinavî. Ez emarî me jî tu emara zanî ne wilo. Way ser çavê min ehlen ve sahlen emarî ez jî xelîlî ma. Ez zanim ez zanim xoca. Ya xoca em li ser îş in em ne musayîtin zehf xoca em me dibe ev kuramekî min sorûkê go jê em go jê pirsim. Bila soriya ne bila soriya ne neke bila pirsê xwe bike bila soriya neke. No no xoca no no ev em emarî ne ev pirsa ev go go çi go hinekî gundiye Erê yekê gundiyê me got çi ev daweta hatî teqî meqî wextê dikê got ez zekat olarak de me qebûl dibe me got me pirsis xwe cê bixwe. Nabe na na. Got neyta xwe nedim zekat olarak de. Serdana herê serdana bu zavê herê ewî dî tibê ka zê zêrekî ba bikim bila ev jî ber zekatê de bê. Ew kêr nayê. Çi mesela zêdebûna wa zarokekî wa çêbû cîranê te zêdebûna wa çêbûya Allah Teala kurek keçek daye wa Tê be ez ê çim zêrikî pê bikim pere nadim bila ew jî di ber zikatê de be wilo çê nabê. Hoca albarî keser ay walkim niha zanê. Hurmeta xwe tu bi perê zekatê tu bi perê zekatê ya çê tu tênê wezîfa te ya tu dikê rûmet ji xwe re heqê feqîr e ha wilo bêje bê ev zekata min a Me got çê nabe ne me jî gotiye me got çê nabe got çê nabe min dûr me got hoca Çê nabe qet'iyen ev xapandina xwe dixapênê haşa Allah nayê xapandin ew xwe dixapênê. Hoca el Xelîla Xoca, El Xelîla min û Hezreti Hesan yel tezî kir, hatime tezî kir Xelîla min te Hesan da carek. Ev beriya belkî heft hest sala ya. Û ser çavê min re ehlen we sehlen. Hal balî keser ay walik dimînim xoca. Wey ser çavê min ehlen we sehlen Allah Teala qewetê bidê wa Allah Teala Çavê ser xoca. Îdî îşê we çi ye? Xoca Îşê zêvar. we çi îşî dikin? Kaç min re bêjin we çi îşî dikin? Xoca em îşê em em îşê înşata dikin em kevir bînaya kevira çê kevira bînaya çê dikin. İnşatê xêrê hene û yê guneh hene û kîjan înşata çêdikin? Yê şexsî yê yê şexsî em çêdikin yanî ha çilo xanî ki xwe çêdikin xanî te çêdikin. Diskot û bar û pavyona li cihê Na na xoca na na na. Pîlaj mîlajê açık kerxane. Pîlaj açık kerxane na. Kerxanê vekirî na. Na na xoca em ne pîlaj e. Otel bûne cihê fihûşê cihê zinayê. Em ên hal gundekî ne hal gundekî em xanî kiyek Stenbolê me mêrik molah me nedîtiye jî em xanî na çêdikin. Ha de baş e tişna. Em ay walik ay balike ser ay walikin. Xoca ev ji te re çi ez zehf lê vera te tehsînî danê. Baş e baş e mala wa ba. Em niha pek ne müsaitin xoca ji ber heta navê ser te hena û Xwedê ji te razî be Xweda. Carê xwe bin, carê tedbîrê xwe bistênin û tewekkul Allah Teala. Ew çi qarîş marîş li ser wan Ti mala Hacı Osman nas dike li ev gund Emara. Ê? Ne? Te got çi? Ti mala Hacı Osman nas dike li Emara. Na wala nas nakim. Ew kuramekî min ew hemşerîkî bi carek hatine tazî ki tilkî Xelîla bi hingî min hingî li te Hesan wezê te. Li tazî te te wez dikir hingî min li te Hesan. Ser çavê min. Tê bîra te em şixul min got tê bîra te wazan min çi bû hingî. Xud erê te bîram xoca. Yani ke min hemî netine bîr. Maluma tabii ki zaman bareke tê arayê de hinek tine bîram tabii. Te dîsa yanî te eynî yar weke te çina çi dibêje tiştê qencî Waca tiştê qencî dibêje tiştê ne qencî nabêje te ilekî em te hesîn em te seyr dikin tu dewamî tiştê ji ber insan qencî insana dibêje İslamê re çi gerek ke tu bêje xwe em nizan êgo bi çavê famkirinê lê mêzenê wê fam kir êgo bi çavê eks û înadê lê mêzenê yê bê wela tu tiştê ne qenc dibêje. No no xoca wala tu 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 ji ber îslamê çi gerek bike tu wê dibêjê. Va hevalê me hemî silavan te dikin xoca ji ber heta wê de silavan te dikin. Allah Teala Xuda rehmetê bide xoca teşekkür dikim. Rej wala dibê ser çavê min ehlen we sehlen. Seyda roja te bixêr. Hevalê Baxçê Sêva Baxçê Sêva kerem kem. Baxçê Sêva ez tiziyan im. Gundê Siltan Şêxmûs. Wey ser çavê min. Ku derê? Siltan Şêxmûs. Tiziyan tiziyan. Tizyan. Na, Tilyan. Tizyan, tizyan bi kurmancî. Tizyan, tamam tizyan, ser çava an û sanim. Xwedê ji te razî bî. Seyda wextê ku merev bixwaze ku her umrê yan her hecê merev bi qertê yan bi qirêdî qartiyê yan bi qirêdî ji bankê bikişêne rast e ne rast e? Na wala faîz heram e tu bê ez ê faîzê bistênim ne ji bankê ji şexsekî jî tu bê ka perena bi deyn bide min bi faîz Mesela sed milyarî bide min, ez ê peyra 120 150 li te vegerênim û ez ê bûyî deynê faîzê, bûyî perê faîz ez ê çima hecê. Yanî ew faîz dîsa heram e. Yanî gunehê wê faîzê li cihê xwe ye. Lê belê ma heca te stû te radibe, ew ferziyet stû te derdikeve dernakeve, ew ferziyeta te stû te derdikeve, lê wela xêra wê hecê ne weke got perê helal te herî. Erê ferz stû te rabû. Ew gunehê wê faîzê bi serê xwe ji stû te de tê nivîsandin û ew ferziyeta hecê jî stû te rabû lê wela êdî xêra hecê jê nayê. Mezena xêra hecê jê nayê tişteka û ew ferziyet ji te te radibe raname û tiştekî diyê mirovan tevlî hevdû neke. Seyda, Seydayê delal, em li vê dê dişuxulin çend em heval destê wan teng in mesela îhtiyaciyên wan çêdibin, erebê wan xera dibin, li ser qirêdî qartiyê ji xwe pera dikişînin, ji xwe îşê xwe hal dikin serê mehê ew faîza xwe didin, ew perê xwe didin. Ew ji mir tiştek heye tune ye. Yanî peyre pera bi zêdebûn li banqên vegerênin. Bi qerta min, bi qerta min ji xwe alişverişê dikin û dayikê perê min didin. Ne yê min ê ban dibê ê ban. Zêdebûn diçê ser naçê ser ez wê dibêjim. İlakî tê ser, ilakî tê ser. Na çênabe zêdebûn werê serê heram û guneh dibê ku min ho zêde pere nedê banqê. Yanî te deynekî ji banqê bistênî û peyre zêdebûn ez ê bidimê de faîzê tu bidê jî heram e û tu bistênî jî heram e. Seyda wî guneha ji min re yan ji wan re ye? Ji te re jî tu dibê wesîle ji te re jî heye. Baban re ay re ay rast e xeber xebera te. Ê ka heval na ka meriv çar bike mecbûr e ha. Na wele mo dibê go em bila Allah Teala ji me nexeydê kî dixeydê bila bixeydê heval dixeydin bila bixeydin. Bila Allah Teala ji me nexeydê em nikarim ji bo hevala em nikarim ji bo hevala xwe gunehkar bikim. Yanî siba wê ji dên min ve kevine cehenemê de na. Sedeq amentu billah. Ê seda mere mecbûr dimîne mere derê qirêdî dikişêne ji xwe pê daweta zarokê xwe dike. No çê nabê. Mecbûriyeta qirêdî mirêdiyê nîna. Qetiyen mecbûriyet nîna. Ê xebera te rast e û dînê îslamê rast e rast xebera te ye. Ama îro heya giş bûye qerê qirêdiyê qartê. Ana qirêdî qartê vî miqamê ye. Yanî tê pera ji banqê bistênê got peyre tu zêdebûnî lê vegerênê Harama guneh. Selamu aleykum, merhaba roj baş. Daye ta dîsa tu sed milyarî lê vegerênê ew ne wile lê tu carî banqa bi xêra bavê xwe deyn pere nadê. Ne mumkün ne mumkün e. Ne mumkün e. Seyda xêra bavo me hez dikim yani ez vedikim weşan ez xwe jî weşan vedikim kekê gelek spas dikim. Elma baxçesi xêra te tu jî bisekine bi hev Çava birim. Hev re girêde ye dizanî. Yani Ew banqe perê me hildide xwe re pê qezenç dike me jî yani em dizîkî nakin ev faiz an em bêjin qredî ew çima mesela îro dewlet jî zanî kî pê qredî an faiza dizvire çima mesela ev sûc tenê dikeve ser mirova gelo seyda. Ma min gotiye stûyê te tenê de ye. Min got çiqayê got teliya wî tê de îslamê negotiya ê got xwê tenê ê got disenê tenê. Faîz yanî tu pera bi zêdebûn bidê yekî. Ev heram e di îslamê de. Êdî ev tişta heram kî wê çerxê bigerênê teliya kê di vî îşê heramiyê de hebe hemû weke hev gunehkar dibin. Ewil di serî de dewlet. Polîtîka wê faîz e. Ser sîstema faîzê ye. Ew dewlet banka izin, ruxset dide, îmze dike, dide jê re rê diveke. Ew xebatkarê banqê ew ê got tê de çaya wê tênin, ew ê got paspasa banqê dikin, ew ê guvenlikçî got tê de dişixulê, ew marangozciyê got hatî masa û dolabê wa girê dane çêkirine, ew bîlgîseyarciyê got hatî bîlgîseyar sîstemiya wa girê daye, ew qilîmaciyê got tê qilîma wa girê didê, ew hostayê got wir de dişixulê, ê got boyax kiriye, alçî kiriye, yanî yê got heme tiliya wî û qeynaxçiyê got tê demirê wa qînax dike, deriyê wa çêdike, heme ê got tiliya kê tê de hebê. Wê got pê şahidî, wê got distênê, wê got xwê, hemû bi Allah û Resûlê wî re herbê îlan dikin. Hemû weke hev gunehkar dibin. Tamam. Mecbûriyeta faîzê nîne. Ancak tu li ber mirinê bê, ancak tu li ber mirinê bê, tu ji bo ku tu nemirê, tu perekî bi zêdebûn ji yekî bistênê, ew îdî hingî guneh ji wî tenê re heye ji te re nîne. Ha, ew pere jî ez barim sa ava sekaratê vexwe ne wisa ne? Ew sa ava sekaratê vexwe. Seyda, ji mesela me re perê me perê me heye Em yanî ticaretê jî dikin eynê ye, me ew tewre jî ew jî rê dide pişiya me eynê ye. Em ça bikin Seyda? Min fêm nekir. Ez bawer im te fehm nekir. Baş. Ez dubare bikim. Yanî îro perekî me heye. Ha. Mêrkê dibê keko vî perê xwe bide min ez ha xwe re bişixulînim. Ew ji te re pere. Ew mêrko jî qezenç dike ez jî qezenç dikim. Ya duyemîn jî hanî her kes vir de bi faydekî dibîne. Xwedê çima dijminê vî karî ye? Yanî ticaret eyn e, ew jî eyn e. Perê te heye çimkî wa pere te neşixule nabe yanî. Ticaret tişteke faiz. Na ticaret ez ê niha sed milyarî tu esnaf î. Tu ji ticaretê fêm dike ez ji ticaretê fêm nakim. Yan îşê min heye serê xwe nikarim bêşênim. Perekê min hene A dibê bota niha ji te re vî sed milyarê min sed milyarî dime te. Tê ticaretê Zanî Seyda bibaxşî bibaxşî ez vê ji bêjim de berdewam bike bibaxşîne Hezret Pêxember jî zaf ticaret kiriye tu zanî ne wisa ne? Tamam ticaret helal e deka hê geştira safî dikim. Belê yanî ene wisa dibêne ji ber wê yanî perê min dixewte bira bixewte yan Xwedê çima dijminê vî fay nanê meniya ya Ya abi tamam da tevlî hev dike yek yek faiz yek faiz û yek yek faiz û yek ticareta te ev jev fêhm nake. Ya kam sade bikin ez ya her gotinam dikevin ya faiz tiştek. Nahêlin ku seyda biqedîne bera seyda biqedîn. Erê kam dibere neştexlin. Ya ticaret tu tiştekî dikirê û difiroşê malekî tu dikirê û difiroşê. Tu evê telefonê tu dixwazî dikirê bi milyarekê dikarî bifiroşî. Ev ticaret e. Tu çêlekek bi deh milyara kiriye tu dixwazî bifiroşê bi sed milyarî. Min çûye ji nava erd qemyona şebeşa aniya çêlo min milyonekê aniya ez têm li dikanê difiroşim bi sed milyonî. Ev ticaret e. Ez perê xwe dime te sed milyarî. Ez vê bi vî perê ticaretê bikim. Heywan bikire bifiroşa, şebeşa fêkî bikire bifiroşa, cila bikire bifiroşa, xaniya bikire bifiroşa. Kara min ji 500 95 ji te re pênc. Deka bere neştexila. Deka hêdî. Baş baş mala Xwedê ava. Ya deka hêdî. Ya bere neştexilin ya. Allah Allah. Hûn bere diştexilin hûn îş xira dikin ya. Weke textor di nav emeliyatê de ya hûn textor ji destê wî ji nav emeliyatê dikişên hûn îşekî dî pê dikin. Ka musade bikin. Ticaret Allah Teala helal kiriye. Faiz haram kiriye. Faiz çi ye? Ez perekî dime te sed milyon yani bi peyre tê 120 150 110 welo milyoneke ke zêde ez ji te bistênim ev haram e gune faiz e. Lê dema ku ez perekî bidime te, ez bê ji xwe re bişixulîne tîcaretê pê bika, kara wî ji sedî mesela hilqa ji min re hilqa ji te re, nîvî te nîvî min, du te yeke min, çar te yeke min, yanî î dibê me çilo me bazar lev kir. Ev tîcaret ev helal e. Lê eva faîzê ku banqe dikê krediyê dê te sed milyarî dê te, payre te dibê Hare xanîkê xwe pê bikira, erebeke xwe pê bikira û tê 120 dê min. Ev faîz e. Lê ma çima Allah dijminê bîye? Ya Allah Teala çi helal bike, çi heram bike esil ew e. Qey yanî li ser erda Allah Teala em ê em ê ji Allah Teala em ê hesab bikişêne em ê ma çima te halo gotiye, te halo kiriye. Evana dibê ya dibê ma ferqa tîcaretê û faîzê ji hev çi ye? Çawa ji hev nîne? Çawa ji hev nîne? Faîz heram a, ticaret helal a. Ha, her çiqa tu bê wela weke hev in jî ne weke hev in. Na ne weke hev in. Yek helal a, yek heram a. Ticaret helal û faîz heram. Leyli were botan. Te ne te ne dişaz biştaxlim îdî loma. Min jî avêt. Ya hevala çima ez avêtim me tiştek Min xerab avêt. Te ne dişaz biştaxlim îdî loma min avêt. Tamam tamam tamam. Tam pirsgirêk ne ama Seyda yani her jî qezencin ez hatin mijiyê min hinek zelal bike ji kerema. Ê tamam her jî qezencin. Tamam. Allah Teala qez şeklekî wê qezencê. Gotiye qezenca bi vî şiklî helal, qezenca bi vî miqamî heram. Allah Teala esila wa. Ya mane av av a. A eynî av a. Qedeha hesinî û qedeha camî. Allah Teala karîbû bê heyra di cama de avê nebixwin. Di yan di hesin de di tasa hesinî de avê nebixwin. Yaw av av a. Ma ha min bûl vexwarî hem vir vexwarî. Yaw Rebbê alemê Rebbê min e. Ez xuliqandime dunya dunyaya wî ya. Çil me yasax bike, çil me serbest bike ez ê wa. Yanî Allah Teala gotiya got tu pera bi zêdebûn bidê yekî û tu peyra zêdebûnê jê bistênî ev jî qezencek e. Ez vê qezenca bi wî miqamî li te yasax dikim. Heke tu misliman bê vê qezencê neke. Û qezenca bi şiklekî dî here here çêlekekê here texsîkê bi sed milyar texsîkê bi sed milyarî bikira min texsîya xwe bi sed milyarî kiriya îro difiroşime te bi trilyonekê. Ev jî qezenca. Ev qezenca bi kesek wisa qebûl nake kî kaza texsîya xwe ça bifiroşime ew. Ya Rabbi ya Îlahî. Qebûl kê qebûl nake min çi jê da? Merhebe roj baş. Selam aleykum. Ve aleykum selam. Ya qebûl nake çi ya? Çawa qebûl nakim? Yani ma ticaret ne ewa? Min kêloa şebeşa jina bi erd bi milyonekê kiriya, ez difiroşime te bi deh milyona ma tu nakirî. Belê dikirin. Ê tamam nekire tu ne mecbûrî bikirî. Herê ê got pênca. Wî jî çû jina bi eynî erdî şebeş kirîn. Min û wî me bi hev re. Min û wî me bi hev re me bi hev re me çû ji nav wî erdê me şebeşanî. Ez şebeşê xwe kêlo di deha difiroşim, ewê dî 50 difiroşê, ewê dî bi hefta difiroşê. Here tu ji kê dikirê bikire, kîjan ji te re arzan hat ji wî bikire yanî. Lê ez karim min min jî bi yekê kiriye wî jî bi yekê kiriye. Ew pêncê xwe karê te avêje ser, ez ê sedî karê avêjime ser. Tu ne mecbûrî were ji min bikirê. Ne we ji min nekira. Lê got te hat te kirî jî ji min re helal e. Min kêlwa şebeşa bi milyonekê kirî, ez difiroşim bi sedî. Ew ê dît bakê bi deha, ew ê dît bê bi duwa, ew ê dît bê bi siya û me hemûa jî ji eynî toptancî, ji eynî deverê kiriya. Ji nav eynî erdî me aniya, kî bi çi difiroşe bi ticaret helal e. Lê got bê ha ji te re sed milyarî, peyrê tê 150 bidê min, ev heram e guneh e. Allah Teala şeklekî qezencê helal kiriya, şeklek heram kiriya. Tê qîmeta ev e nayê qîmeta tu zanî. Neka kerem ka Seyda Şêro. merhaba roj baş selam aleykum ji te re. Aleyküm selam. Ser û çav neyşin Xwedê ji te razî bê. Seyda ez li Almanya dimînim 40 salî me elhamdulillah aileke Müslüman in. Lê ez ya rastî dibêjim ez piçikî ji îslametiyê dûr mama. Min dixwest min dixwest dosê pirsa ji te bikim lê ez rica ji te dikim xwe yanî ez pirsê min belkî tu bê tu çima yanî yanî ne pirsê ez bi eksê an jî bi qestî ka tiştê got ez wilo ji xwe re fikirî me ez dixwazim bipirsim. Ka pirsa me em ê Saadê bidê me. Serê me bikeve em ê camê din serê me nekirin camê Saat nadin. xweş. Ya pêşî di hemî dîna de jî ji xwedakî pê de nîna. Wilo ye ne wilo ye? Ta ez nizanim niha cewaba te nadim dewam ke. Tamam. Ya çima dînê misilmanetiyê an jî dînê heq em bêjin ê heq. Dînê heq li dinyayê çima bi zimanê erebî hatiya û ev însanê go dev ji me kurda berda dîse belkî em piçikî fêhm bikin. Însanê dinyayê terefkî dî Di heyata xwe de ne erfe erebî, ne erf ne ne bi xeberê erebî zanin û ew însanê çilo êne ser misilmanetiyê. Çima dînê heq an jî dîn bi zimanekî hatiye dinyayê go tek ereb fêhm bikin. Efqa însanê dî pênc şeş milyar û ê go mirin û ê go hê ê çê bin. Ev însan dirûma wa çawa ye? Ina xwe bila Allah Teala dînê xwe İslamê bi kîjan zimanî bira şiyandibana? Min nego ber bi zimanekî şiyandibana. Ev bê dinyayê çilo ê edilê hemê ê ser dînekî lê go bi ziman ber bi Yani bila Allah Teala dînê xwe İslamê pêxemberê xwe kitaba xwe Quran Bila bi kîjan zimanî şiyan bana naxwe? Ê ez ji wê dipirsim ê ev însanê mesela bi almancî şiyan bana almanî fêhm kin me fêhm nedikir. Bi kurdî şiyan bana emî fêhm kin wayê dî fêhm nedikin. Li vê derê edaletsizik nîna. Yanî yanî tu bawer dikê ku ew Allahê ku ev kaînat bêqusur û bêkêmayî xuliqandiye û tu xuliqandiye çav û dest û ling û ziman daye te. Ev Rebbê alemê ku tu ji tunebûnî çêkiriye em çêkirine Yanî haşa Allah Teala wê haşa zulmê kê, bêedaletîtiyê kê. Na, ji ber wilo jî ez bawer dikim ev Xwedê Tealayê got ev dinya çêkirî ev çav dane me û ev masiyê di nav avê de got hilmê disênin û diçin û tên û ev dar û ev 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 yanî ev dinyaya got çêkirî ev Xwedê Teala û ev Xwedê Tealayê got dilbirehm Ez bawer nakim go dinya wilo kiribê go bê tek dînek û tek dînê simanetiyê ê heqiyê ye. Aha ez vê dibêjim. Yanî baweriya min wilo ye. Tamam. Yanî naxwe tu bê ji xeynî îslamê hinek dînê dî jî heq in. Ê wexta ne heq bana Xwedê Teala çima ew dîn çêkirin? Wexta ne. Tu ji ku dê zanê? Yanî li ku dirê gotiya? Tu ji ku dê zanê ku Allah Teala ew dînê dî çêkirine? Û em ji ku zanin ku Xwedê Teala Îslametî çêkiriye? Xwedê Teala tek dîn çêkiriye, Îslam dînî ye. Allah Allah. Tamam, deka müsaade bikin. Ana müsaade bike. Tamam. Tamam. Tamam, min pirsa te fêm kir. Neydi, baxçeyê, baxçeyê sêva. Ha müsaade bike. Seyda gelekî spas dikim. Hinek hene bi cahilî, hinek hene bi cahilî xeber didin te aciz dikin. Na ev însan însanekî tiştekî ji Îslamê nizanê, tiştekî heya wî ji Îslamê nîna û tiştikê ku virde wê de wilo ji devê xelkê bihîstina û îdî ew dane ji xwe re berhev dibê qey ev Allah û Resûlê wî gotiye û îdî serê wî nakeve yanî ji şeytanî va dipirsê ji munafiqtî dipirsê yan jî bi rastî ji dilê saf tu niyeteke wî xirab nîna niha ez wê dê baş nizanim yan ji şeytanî dipirsê erê vêga mesela dibê ya çima Allah Teala Kurmancî şandmana va êdî fêm nedikir. Bi tirkî şandmana êdî va êdî fêm nedikir. Bi erebî şandî em fêm nakin. Na ne wilo ye. A va ye ew dewleta alman got tê de yî. A va zê ewil bêjim ez kurmanc im. Va ne va ez kurmanc im elhemdulillah min kitaba Allah Teala min fêm kiriye ne bi kurmanciyê hatiye û ez dînê Allah Teala ez ji ereba bêhtir ez ji gelek ereba bêhtir ez dînê Allah Teala zanim. A va ê tirk misliman hene, ê îngilîz misliman hene, ê fransiz hene. Va Allah Teala nexwe bila her yekî bila ozel kitabekê jê re bişîne. Yanî bila Allah Teala her însanekî wilo ozel melaketkî bişêne ber destê wî û ji zimanê wî pê re biştexile bê filan kes ava ji cem Allah Teala hatime bi zimanê wî jê re bêje ka were îbadet ji Allah Teala re bike îmanê bi Allah Teala re bêne na Allah Teala wilo nake. Allah Teala beriya Muhammed aleyhisselatu vesselam ji her qewmekî re her miletekî re pêxemberek ji nav wan bi zimanê wan ji wan re şandiye. Yanî cana di yek esrê de belkî belkî deh 20 pêxember belkî sed pêxember jî hebûn. Her yekî welatê xwe bû, ê gundê xwe bû, ê qebîla xwe bû, ê herêma xwe bû. Her yekî ji wî miletî û bi zimanê wî miletî Allah Teala ew pêxember ji wan re şiyandibû, ji wî miletî neqandibû, kiribû pêxember û kitaba xwe, wehya xwe jê re şiyandibû, dînê Allah Teala digot. Lê belê pêxemberê dawiyê Muhammed aleyhisselatu vesselam ereb bû, ji nav miletekî ereb neqand, Ji miletekî ereb re hat, kîtaba ku şiyandî jî bi erebî şiyand, lê mana wê ne ku yanî îdî bila ereb tenê îmanê bi Muhammed bênin û îmanê bi Quranê bênin, kurmanc û îngilîz û fransiz, turk bila newênin, na. Allah Teala dibêje min tu şiyandiye ji hemû alemê re. Îdî wê çawa bê? Heta pêxember sax jî bû îslam, îslam gihanda Romayê, împaratora Romayê mektûb ji wan re şiyand, ew qiralê dora xwe yê wî wextî her yekî bi zimanê wan mektûb ji wan re şiyand. û wa dawetî dînê îslamê kir û hinek sehabiyê xwe yê ku wan elimandibû zimanê wî miletî dişiyandine cem wa digot hûn ê îslamê ji wa re bêjin. Wiha niha êdî îslam dinyayê bela bûa bi her zimanî mana Quranê heye. Yekî îngilîz nikare bê wela Quran bi erebî ya naxwe min eleqedar nake. Te eleqedar dike tê herê alimê îngilîz bi hezara alimê îngilîz hene Muslimanê ku xwe elmandina zimanê îngilîzî wê ji te re îngilîzca wê Quranê bêjin. Mana Quranê, tefsîra Quranê bi îngilîzî heye, bi fransizî heye, bi kurmancî heye. Ava ji te heye bi kurmanc. Ava ji te re bi kurmancî. Ava di destê min de bi kurmancî ye. Ha, zimanê kurdî. Bi kurdî heye, bi hemû zimana heye. Tu mecbûr î. Aha. De bisekina, bisekina. Erê, de mêzina. Erê ji roja ewil de. Hê Quran hemû zimanê nehatibû tercüme kirin, lê kîjan welat musliman çûbanê wê dirê xwe dielmandina zimanê wir û îlla hinek go têkiliyê bi hevdû re bikin, tercümantiyê bikin, îlla hebûne panav 1400 sala di kurmanc musliman in, ev tirk musliman in, ev îngilîz musliman in, fransiz bûne musliman. Yanî İslam bela bûye û Allah Teala du dîn, sê dîn, sed dîn neşiyandiye. Ê dibê wela Xiristiyanî jî dînê Allah Teala ye, Yehûdîtî jî dînê Allah Teala ye û İslam jî dînê Allah Teala ye. Na, ê tiştê ku ana di Xiristiyaniyê û di Filahtiyê û Yehûdîtiyê ne hene dijî İslamê ne. Ê ka wê Allah Teala du dînê zid wê çawa bişênê? Yanî Allah Teala di dînekî de gotiye ez yek im, di dînê İslamê de gotiye Allahu Ehad ez yek im, Ana dînê filatiyê de dibêna wana sê Allah hene. Yanî carekê wê Allah Teala bê zarwê min hene û carekê wê bê nîne. Haşa wê Allah Teala çawa wê di dînê muxalif şênê. Di dinyayê de Allah Teala ji hemû pêxemberê xwe re dînekî tenê heq şiyandiye dînê Îslamê ye. Kesê ku ji xeyrî Îslamê xwe bi dînekî dî bigire ew dibe kafir ew di xisarê de ye û ev a. Dixwaze fêm bike dixwaze fêm neke. A ji hal û zêdetir ez hew karim ji te re bêjim. Seyda Qur'ana Ezîm ne bi erebî ye. Ku bi erebî bûna vanê ereb nediçûn Qur'an nedielimîn. Ew erebî ferqlî ye. Ya Qur'an bi erebî ye ha. Ya Qur'an bi erebî ye lê ma hemû ereba îmananî ya. Na mesele ne ku. Mesele ne got yanî wala evê kurmanc dibê wala kîtab Quran ji bo got ne bi zimanê min e naxwe ji îmanê nayênim na ne wilo ye. Heger bi zimanê te jî bana yê got niha kurmancê got niha îmanê tênê ew dîsa wî îman nanî bana. Kurmancê got niha îman nanîye got Quran bi zimanê wî jî hatibane dîsa îman netanî. Ma qey îro Quran bi zimanê erebî ya? Ma qey hemû ereba îman aniya? Na. Ereb jî kafir hene, musliman hene. Yani Ti xerabî derket ji nav ereba derket. Yani ku Allah Teala hingî Quranek bi kurmancî jî şiyandibane û bi tirkî jî bi hemû zimana ji her gundekî re bi lehcê wî, bi zimanê wî û kîta eynî Qurana xwe şiyandibane dîsa ê ku ana mu'min in wê îman anîbana û yê ku niha kafir bûn dîsa wê kafir bana. Ne digo wala ji bo ku yanî vêya ku hinek kurmanc kafir in ne ji bo ku Quran ne bi zimanê kurdî ye bûne kafir. Ku Quran bi zimanê kurdî bane ji dîsê bane kafir erê û yê ku îmanê bênê wê ênê ku nênê ji tu çi jî bikê nayênê û dev jê berda em kesî bi zorê nakine musliman erê em ê ji wan re bêjin dibine musliman dibine musliman nabine musliman korîm û cehnema wa kirîm û qediya çû. Erê mektûb tu Rabbê xêr alemê me bîsa muhafeze bike înşallah ser ser dînî îslamê sabît bike. Seyda Mehna Quranê bi her zimanî tê yazîkirin. Ama Quranê Quran îro îro İslam li Ewropa wilo bela dibe nîna. Yani weke pêlê behrê miletê Ewropî tên dibine Musliman. Miletê ferza ev televîzyon nabêjin. Mesela ev televîzyon ji bo goyê kafiran a di televîzyona de vê nakine xeber. Ama li deverekê Kîjan sanatçî, kîjan şerqicî li ku dê çi ça vexwariya, kîjan gore kiriye lingê xwe de, li ku dê çilo kiriye, kîjan li quntê xwarin xwariya, xebeler gundem bi vê meşgûl dikin, di xebelana de vê dibêjin, Îro di Ewropayê de wilo pêl bi pêl, nov bi nov, kom bi kom kafir, filah, musliman dibin, musliman dibin, medya vê nayênê, televîzyon vê behs nakin, lê vaye em dibînin yanî di di Facebookê û di TikTokê wa de Em dibînin yanî milet zêde zêde miletê Ewropî yanî Îngilîz, Fransız, Alman yanî zêde zêde misliman dibin elhemdullah. Û welay mislimanetî ke wilo xweşik dimeşênin jî ji van mislimanê me yê ku heta niha misliman bûn bi hezar qatî ji wan zêdetir bi mislimanetiya xwe ve girêdayîne û dînê xwe zanin. Erê. Rast e Seyda rast. Ha evê çiwa Almanya evê ku niha hatî vê dirê Ê ma tu xwe ne Alman diyê zimanê Almanî. Ma tu ji diya xwe çêbûyî tu Alman bûyî. Ê ma diya te xêr Almanî ji te qirî. Ava tu çûyî wê de tu bi Almanî zanî. Ê de xwe biemîne Quranê jî. Belê. Rast e. Rast e Seyda rast e. Ez ne Ereb im lê ez ji Erebekî bêhtir elhamdulillah ez Qurana Allah Teala kitaba Allah Teala zanim. Ez ji erebekî bêhtir ez Quranê fêm dikim. Û ez kurmanc im. Û diya min û bavê Na na zilamê ereb nikar Quranê bixwîne nizane. Na na gelek ereb hene Quranê xelet dixwînin û. Ay were. Xwedê me bisirîne ya Rabbî. Xwedê îman û Quranê bide. Amin. Hadi hoca merhaba. Merhaba serçava. Seydayê min modê te Seydayê modê te li xwarê hene kes tune ne. Wala vê hene. Kazê ma min tune kirî moderator. Ji min ji min pêvtir kes heye li virê vêga mod. Nizanim. Ha min tu kiriye moderator ez bê qey. Ez zaf li xwarê we ya sikim dibê min derxine jorê min got tu wa radijê wisa mod radijinê. Wala cana ez cana mod dirajinê de aha aha vezê tekme moderator û duyî Na na ez moderator im ji xwe Seyda Seyda ez moderator im ez ranajimê min got ji bo îzna te hebe ez bêjim yanî zaf ya sikim li xwarê dibê min rake jorê. Ama kî wa tênê bila bênê. Asıl Hadi hoca bize bize pisek iştekim. Kerem ka. Keremdar bî. Ya wê me hinek kene du du hevdi berdan de jinik dawazê rak dibê dezê rehm wa dê me. Mesela çilo hatiye berdan kavê bêja. Xudê ha du hevdi berdan bica ew ser zêra me sekinî. Ya wê naqê digo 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 me berde me berde hela digo te naberdim ez çima digo me berde ez ez te naxwazim. Jinik Seyda dengê te nayê. Telefon jî ra telefon telefon telefonê xwe berde. Tamam tamam. Hay hay. Naw kan ha Bahsa mesela berdanê wate got qewmî niha li vê derê wilo mesele fêm nabe. Hûn ê ên mala hûn ê êne cemekî zana cem alimekî wê îfada we her dua girê ka mesele çi ye û çawa hatiye berdan ji bo çi hatiye berdan kê kê berdaye kê dawa berdanê kiriye mesele çi ye hûn ê derdê xwe bêjin wî dijin û wê qerarê bidin ka ev zêr jinikê re dikeve jinikê re nakeve ji kurik re dikeve ji kurik re nakeve mesele çi ye dawe çi ye wî di hingî ha niha li vê dirê mesele safî nabe. Erê. Belê baxçe sêva tu li ku de yî baxçe te ji sêva heye? Seyda el Antalya me dişuxilim li otêlê. Otêla çi ya? Otêla turîsta ye. Turîstên ez jî lojmanê me. Wala ew turîst ew otêl cihê fehşatiyê ne, cihê xirabiyê ne wala guneh in. Seyda bi milyona însan dişuxile. Wala bi milyona însan ji wê heramiya wan re, ji wê zina û fuhûş û îçkî û dansoz û dîskotê wan re xizmetê dikin. Hemû şirîkê wî gunhî ne. Em zanin heram e Seyda. Wala ya em derewa bikin em zanin. Aferin mêze te îhtîraz nekir ev jî baş e. Te got na wala ne heram e. Na wala ne heram e. Ma çima heram e? Ez nanê xwe derdixim. Min ne çi ji wa ye. Ha te wilo bigotene ev ya êdî hê xirabtir bû. A êdî baş e tu qebûl dikê tu dê wala heram e. Ev ev kirina te ev hereketa te jî baş bû. Ama ama enel otelê me ha. Seyda enel otelê me el lojmanê me. El personela dinêrim. Lê ma ew lojman jî ma ne şaxekî wê ya xizmetê ji wê otelê re dikî. Ne ez xizmetê ji personelê xwe çi dikim? Ez xizmetê ji miştîriya nakim. Ê ew personel ew personel ma ne xizmetê ji wir re dikin. Ê Seyda mecbûr nane ka ça bikin. Na na nebe mecbûr e. Na rê helal zehf in. Rê helal zehf in. Ana tiştê heramî ya tu di wê otelê de welew tu bexçevantiyê jî bikî. Tu li bexçevan bî yanî tu li wê derê bexçe yanî tu li parqa wê dimêzinî. Ya tu çi îşî tu îşê heramiyê de. Heramlere yardım veya teqliq. Te dît dewlet dibêje dewlet dibêje dibê terorlere yardım veya teqliqten te jî te digirê yardım e. Êdî Allah Teala jî dibê heramlere benim haramlarime yardım veya teqliq hemû eynî ne yardım veya teqliq. Seyda te li ser ticaretê got ez te ricakî dikim. Ey kerem ka. Wextê ku merev tiştî kirî bi deh baxnota. Ku merev zêdeyî 12 baxnota bifiroşe heram e ne heram e? Ma ne heram e. Di di kara ticaretê de wilo sînorekî wê nîna. Te bi yekê kiriye dixwazî bide bi trilyonekê. Min kêla sêva, min milyonekê kirî, baxçeyê te jî sêva heye. Min niha toptancî, min qemyonek sêv ji cem te kirî, kêlo milyonekê. Ez têma dikanê difiroşim werin kêlo bi sed milyarî. Bi sed milyarî ha, bi sed milyonî. La ev nakev serê min seyda heram e. Êdî ma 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 milet nizanê ku kêlwa sêva ne bi sed milyonî ya. Ma nizanin ku bila zehf za bîstî bê sî bê. Bila ne hûn ji min nekirin. Lê wadê we ez fursetê bikim. De mezene qara borsa bi tirkî dibê qara borsa. Ez fursetê bikim mezene. Sêvê ad sêv hemû ji Adenayê tên. Ez jî zengîn im. Min hatiya erdê wan sêva îhala wa tem min girtiya. Ez toptancîkî wilo zengîn im sêvê Adena sêvê wî baxçê wî bajarî hemû min kirîn. Min kine depoyê de sêv li cem ti kesî dî nînin ji min pêva. Wê diya her kes mecbûr e êdî were ji min bikirê. Reqîbê min nînin. Êdî ez de gerek kêlo bi deha bê. Mesela kêlo bi deha ye zehf zehf bi duwazdeha bê. Ez êdî duwazdeha ez bifiroşim heram e guneh e. Wê dewlet were dest dênê ser nahêlê ku ez zêde bikim. Lê dema ku piyase serbest bê vekirî bê, sêv ne li cem min tenê hene. Bi hezara dikanê sêva hene, bi hezara toptanciyê sêva hene. Ê min min kiriye bi yekê a difiroşime bi sedî. Ma nizanê ku ma nizanê ku ne bi sedî ye bila we newê ji min nekirê. Yani qara borsa heram e lo? Ha qara borsa heram e. Ez teva li cem xwe stok dikim, depo dikim, embar dikim. Meza ez arvan, meza arvanê Diyarbekirê hemûyî ez li cem min e. Ji min pê ve ti ti kesî dî arvan nafiroşê. Çiwala arvan, çiwala çiwalê arvan dibe goj meza ana 500 600 milyonî ye. 500 600 milyonî ye. Ey zaf zaf yekî 650 700 ew li 50 40 milyonek dileyzê. Ez rabim arvan hemîkî dest dên me ser di depoyê xwe de embar bikim wê de ez bê çiwalê arvan wene bi milyarekê çênabê heram a. Lê wextê ku piyase serbest bê tu dixwazê bi 700î bifiroşe dixwazê milyarekî bifiroşe dixwazê bi 100 milyarî. Bê min ez çiwalê arvan difiroşim bi 100 milyarî. Were nekira. Ma tu nizanê ku cîranê min difiroşê bi 700î here jî bikira. Para borsa haram. Erê. Selam aleykum Seyda. Aleyküm selam. Seyda vêga milte guhdar dikir milte dimeyîza ev aslan evê goptere ştexilî ev te cewabî temam nedidan. Ewa mazê çi lazê tamam bidim. Seyda û pirsa ji te dikin tu cewabê nadê tu tevlî hev dikê ha. Dokayî de tu safî ke dihare lo de tu jekî weke wî lo. Tu jekî weke wî. Yek ego nexwaze fêm bike fam nake. Ego bixwaze fêm bike fêm dike. Tu jekî weke wî. Subhanallah. Nazanim yekî weke wî. Hemû avanê hebin. Pîs pîsa xwe li pîsa digirin. Pîs xwe li pîsa digirin. Tu jekî weke wî. Az ê bêjim. Ego paneyê go fêm kirin hebûn. Eva. Tu nexwazê fêm bike. Te li gorî xwe te dînek çêkiriya. Tu dibê ama Allah zulmê nake. Haşa Allah Teala wê çawa zulmê bike? Ew Rabbê alemê got tu çê kiriya. Ma wextê got tu di wirê diya xwe de bûyî, heja te sêb û pirteqana û ji team û fêkî û oksîjenê hebû. Ê? Eqqa fêkî Allah Teala ji te re hazir nekir ji li dinyayê. Te bazar hê wextê got tu di wirê diya xwe de bûyî, te bazar bi Allah Teala re kir. Mesela ez ê me dinyayê lê divê got tu helqa tişta hazir bin ji min re. Heja te jê hebû, heja te jê nebû, Allah Teala eqqa tişt xizmet ji te re anî ber lingê te. Hê tu dawa çi dikê? Heja te jê hebû got ji diya xwe tê dinyayê di kehniyê şîr li vê dirê ji te re hazir kirine. Te haziriya xwe kiribû, ew Allahê got ji te re tu ji diya xwe çê dibê çê nabê. Allah Teala ji te re di mislixê şîr hazir kirine. Tî di wirê diya xwe de bûyî, îhtiyaca te bi tuwaletê nebû. Bi xwarina diya xwe, bi têrbûna diya xwe tu jî têr dibûyî. Ne îhtiyaca te bi oksîjenê hebû, ne îhtiyaciya te bi ne îhtiyaciya te bi tuwaletê hebû. Te bîra tiştekî nedibir. Di wirê diya xwe de te çavê xwe reş kir, şîn kir. Te rengê şekilê xwe te eciban na. Ev Allahê got mukemel çêkiriya, êdî wê rabe êdî wê Qanûnekê bişêne wê zulmê bike. Tu çi kafir î, tu çi nankor î. A a cehenem ji wayê weke were lazim a. Hê jî hûn îbret nagirin. Hê jî hûn îbret nagirin. A ji kafirê weke were cehenem derman a. Yani ancak hûn çûne cehenemê, cehenemê de hişê we were serê we lê êdî peyra feyde nake. Feyde nake. Seydayê min Seydayê min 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 vîdeo ke dengê te ji te re şandibû te wê vîdeo sêr kir? Dengî. Danê malê Nîro Azan da min ji te re şand. Yekî dengê te girtiye Iraqê vedixwe û dengê te ye tu dibê ku ê ku destê wî di Iraqe be nayê wê manê ku Iraqê vedixwe. Û destê wî de tişekî din heye, vîdeoyê min ji te re şam got sêde kalê meyzê ke vana wilo birandine yoksa tevî anîne ser wê vîdeoyê min ji te re şand min özela te de ji te re şand seyda. Ha, min özel de şand tamam. Te wê sêr kir ew Yekî yekî Mêrdîn ye bi texmîna min wilo îçkî miçkî destê wî de ye nizam navî Miho bû Maho bû bê çi bû bi çi ziqûm bû. Ew jî kafirek e no kafir. Min got subhanallah dengê Seydayê Mela Abdullah ye. Îca li wirê mesela tu wêna bîne ser ziman înşallah Seyde bira xelk nebêjin yanî bê ser navê Seydayê Mela Abdullah Ana ew vîdeo mesela Serwext bû ne li Şena Seyda. Iraqê vala tên li ser rêya ew Iraq vexwar dixwin tabêjin min wê dirê dîse şûşê bîrayê min anîbûn min li ser wa vîdeo çêkir û tembûra destê min de bû tê tembûra bê têl êdî min mînak anîbû yanî min digot min li ser çi anîbû hema kî mesela rajê tembûrekê dikare bê tembûrvane na mesela va di destê min de tiştekî weke tembûrê heye lê ji bo ku wezîfa xwe nabînê ne tembûra tu pê emel nekê. Wê wezîfê nebînî nayê gotin tembûr. Erê va şûşê eraqê destê min de ye, mana wê ne ku ez eraq vexwarim. Êdî min li ser çi anî? Min li ser van munafiqê ku dirajine Quranê. Erê Quran destê wa de heye yan bi devê xwe dibe musliman in lê tu eleqa wa bi îslamê re nîne. Ne ku hema kê ku ez musliman im kî rahişte Quranê mana wê bû musliman. Ê na xwe vaye tembûr destê min de jî ya. Êdî ez jî weka tembûrvanekî ez zanim tembûrê bixim na. Min mînakek li ser wilo min anîbû. Tamam. Yani. Min jî bawer kir yanî min got Seyda yanî li wirê zimanekî wisa kêm kirine weke ku sankî yanî Iraq destê wî de tu tu gunê wî tune. Erê pê jî dileyîzin rast e. Belê. Ya heyra mesela dînê İslamê yê Allah Teala ye. Allah Teala yek dînekî tenê şiyandiye ku İslam e. Allah Teala ji xeyrî İslamê ti dînê dî neşiyandina. Allah Teala ji Îsa pêxember re dînekî bi navê filahtiyê xiristiyaniyê neşiyandiye. Allah Teala ji Mûsa pêxember re dînekî bi navê yehûdîtiyê neşiyandiye. Dînê hemû pêxembera dînê İslamê ye. Vê dawiyê va filaha navê xwe kira xiristiyan, kira filah. Yehûdiya navê xwe danî Yehûdî û Tewrat û Încîla orjînala ku Allah Teala dabû wa ew Încîl û Tewrat pê lîstin xira kirin û welew ya orjînal ma bê jî çênabê ku pê emel bikin divê ku bi ya Quranê bikin. Kîtaba dawî Quran e divê ku bi ya Quranê bikin. Kerem ka Rojhat. Seydayê delal merheba ji te re. Merheba ser çawa. Seyda ez carna te dayma taqîb dikim yalnız ez nayimê yayina te. Ê kerem kin. Tu zanî mize em hinkî tişt ji hev bibêjin gere em ji hev re nexeydin ne wisa gere em xeydan di vî işê de tune be. Biza kazê mêzêne me nizanim te çi bêjê ka hela hela bêje peyda zê xeydim naxeydim peyda zê qerarê bidim. Yani mize ana hinkî tişt tu jî ji xwe dibêjî em jî gere fikra xwe bêje gere tu fikra xwe dibê em naxeydin. Ya kerem ke ka bêje bi serê min bikeve tê dewam ke bi serê min nekeve hara li mana xwe Ejta sorî kî bêjim ana van malê anayîn li li camiya memûrê nîwsa malane vî soriya pêşîşta bipirsim. Masayê camiya tenê dikin. He? Masa malayê camiya tenê dikin. Ez sadece vî soriyê ji te dikim. Vî cewaban bide. Memûrin yosa malane mal. Deka ê xila ê hêm cam nedaye pirsa xwe dewam ke. Deka tu vî ya pirsa wî ji ma bêje. Ewil biqedêne peyra zê cewabê bidim. Ha cevap bide. Ana Seyda. Li min mize way bû serê salekî ez narim camiyê. Newsa ji ber çi narim? Ez diçime camiyê, ez diçim camiyê mala weaz dide, mala weaz dide çima kîtaba Tirkî dixwîne, çima Quranê venake, çima tirsa Quranê nabije, çima kelîma kîtabî dibêje, ê diyanetê dibê. Ev ya ji ta bêjim. Belê. Em diçine camiya ji me re dibê hûn Kurd in, Kurd Ermenî ye, Kurd viya ye, Kurd viya ye. Seyda wey tu jî bi Kurmancî diaxivî, tu jî Ermenî yî. Elhamdülillah Seyda wey tu jî bi Kurmancî xeber didî. Bu elhamdülillah Müslüman im. Ha, ez ê piştê ku em elhamdülillah em tev dibên em Müslüman in se em derin camiyê mêrik qala Xwedê nake, Xwedê qala pêxember nake sal deca qala diyanetê dike. Kardeşim tirsa diyanetê di dilê min de tine tu ji ma qala Qur'ana pîroz bike. Ey Müslüman ey mümîn vî Qur'ana hanê pîroz kelîmeyê Xweda ne Xwed şahada Xweda vî kelîmê ji we re dibêje. Çima tu diyanetê ji ma dibêjî? Belkî qelbê min zeîf e, tirsa diyanetê dilê min de tune. Hema gava tu qala Qur'ana pîroz bikî, ê di wê derê de tişkî were qelbê min. Min çima kîtabê tirkî vedikin diyanet awa dibê diyanet çima nabê Xwedê awa dibê çima nabên Qur'an viya dibê. Min dibê diyanet viya dibê. Peki heşa sima heşa sima diyanet li ser Qur'anê re ye. He xoce efendî ev ye ji te re bêjim. Çima xoce rastî xeber nadin? Çima xoce rastî xeber nadin? Gotinê te qediya? Seyda, mêze min tiştê anê ji te re got. Îro me berê mala hebûn, mala qala Xwedê û pêxember Qur'ana pîroz dikirin. Yalnız em îro derine camiyê îroyîn, mêze em îro derin camiyê îroyîn, mêze we bû serê salekî di şerê Efrînê virdatir de ez neçûme camiyê. Mêze me ji dînê me jî kirin. Mêze ji ber çi? Ji ber ku van malê ziraetê rast xeber nadin. Rast xeber nadin. Îro ji ma qala diyanetê neke, qala Qur'ana pîroz bike, qala Xwedê bike, qala pêxember bike, şertê îslamî rast bêjin çima teraf digirin? Dêmega malê ana ji teraf digirin. Ka kerem ke seyda îja ji te re bi, tu îja rê kerem ke. De baş e mala te ava te gotinê xwe te anîne ser ziman me min mudaxele nekir newlo. Ha, ka îja ji te godarî dikim. Mudaxele nekir te gotinê xwe tev got û min qut nekir min bersiva te jî neda. Min got bila dilê xwe rehet bike tiştên nava xwe de tevî derxe derve baş e. Are tamam de baş e mala te ava dê dil min godarî bikim. Ê te jî ava gelek spas dikim Seydayê delal. Ser çavê min ana wisa. Peki îja tu çima soriya wî ji ma gere tu bêjî ga çima Quranê venake? Malê ziraetê çima îro li camiya Quranê venake? Dawa wan çi ye? Tamam. Dawa van mala çi ye bi ma re? Xoce nereve xoce xoce gere tu vî tu soriya min bidî. Seyda mikrofona te vekirî bû tamam. Roja min Dengê telefona te dihat. Belê baş e. Gotinê te gotinê gote gotî ez jî hevaltiyê pê re dikim rast e. Lê belê kêmayî tê de hene. Ez ê ser timam bikim. Mala her wextî ji roja ewil de malayê got Ayetê Allah Teala teva bê sansor, bê meqes têne ser ziman jî hene û malayê ku hineka meqes û sansor dikin li hesabê hinek kesa. Êdî te behsayê dewletê tenê kir. Malayê dewletê jî hene û malayê ne dewletê jî hene. Elhamdulillah mesela ez ne yê dewletê me. Bê çawa malayê te behsa malayê dewletê tenê kir. Bê çawa malayê dewletê ayetê Allah Teala hemû bi timametî nabêjin, nayêne ser ziman, illa meqes dikin, sansor dikin, embargo dêne serê, difiroşin, diveşêrin. Li hesabê dewletê hineka dibêjin. Ê go dewletê go go bêje dibêje, ê go go nebêje nabêje. Êdî ne malayê dewletê tenê wilo na. Hew malayê PKK û HDP jî wilo na. Em vê jî zaniba. Ew malayê go bi wir ve girêdayî ne, ew jî hemû nabêjin. Ê min e ne ji wa ma. E ne ji ê partiya PKK û HDP'ê ma û e ne ji ê dewletê ma. Lewra her du jî dewlet jî û PKK û HDP jî her du jî layîq û demokrat in. Komûnîst û sosyalîst in. Yanî qanûnê Allah Teala qebûl nakin. Dijî qanûnê Allah Teala qanûn û nîzama çêdikin. Malayê her du terefa jî li hesabê wê partiya xwe û dewleta xwe û orguta xwe tiştikine îslamê li hesabê wa cimbiz dikin û wê li hesabê wa dibêjin. Her du jî bel'em in. Malayê her du terefa jî bel'em in, ayetfiroş in, ayetveşêr in. Allah Teala ji bayê wilo re dibêje avana zikê xwe dagirine ji agirê cehenemê û laneta Allah Teala li wa bê. Malayê her du terefa ha. Ê A partî jî ê B partî jî. Em û vê zanibin. Êdî hûn behsayê dewletê dikin. Hege bira tu diroyê va mala da. Heke tu samîmî gotit bê wela naçime camiyê ji bo ku ayeta nabêjin di emrê dewletê de ne. Heke tu dawa xwe de rast bê gere naxwe tu xwe bi wê partiya dinê ve negirê. Xwe bi yek partiyê ve negire. Ew partî jî weke wê dewletê ya. Ew jî sansorê dêne ser hinek tiştê îslamê dibê vê bêje vê nebêje. Hemû jî wilo ne. Malayê ku di nava de ne ji xwe re maşe qebûl dikin bê çilo dewlet malayê xwe ji xwe re dişixulênê. Di xizmeta dewletê de xebatê dike. Melayê PKK û HDP'ê jî eynî wilo ne. Xwe ji her du aliya qut dike. Bê te çilo xwe ji dewletê qut kiriya, xwe ji ya dî jî qut bike. Eger tu xwe bi yekê bigirê û tu xwe ji yekê qut bikê na xwe di dawa xwe de tu ne rast î. Heke tu ji bo na tu dibê wela ev mala rastiyê nabêje ez ê xwe qut kim na xwe xwe ji yê terefê dî jî qut bikim. Malayê wan jî rastiyê nabêje. Mesela malayê di nav PKK û HDP'ê de ê got dilê wî bi wa ve girêdayî ye. Karê ji PKK re bê komûnîstî dijî îslamê ye, layîqliq dijî îslamê ye, demokrasî dijî îslamê ye. Derdikevin bê em ne namûsa kesî ne, jin û mêr di nav hevdû de ne û reqs û govenda bi hevdû re dikin û jinikê dine pêşa xwe çine taziya zilama ew jinika belediyê reîsî destê xwe dê 100 heb zilamî merhebayê dê we û naçe taziya zilam naçe ya pîreka û diçe ya zilama. Divê jî ji wa re bêje û derdikevin bê em ne namûsa kesî ne û dibê zilam û zilam weke qewmê Lut pêxember pev re pîçîtiyê bikin dibê ev jî tişekî qenc û baş e de bila ew malayê di wir de li hember wa rabê bila cewabekê bidê li heyra tişt heram e guneh e pîs e çepel e nikarê ew jî nikarê rastiyê bêjê ew êdî jî nikarin rastiyê bêjin hêmo êdî hûn her du jî hûn samîmî ne erê hûn her du teref jî hûn ayet firoş û ayet veşêrin malayê her du alî ye. Subhanallah. Seyda mesela va vîdeo di di ser înternetê de hene. Mesela wextê ku tu tişekî bêjî ne li hesabê min be ji dûrî te Seyda ez bêjim tu derewker î. Yaw ev ev zimanê qirêj û pîs. Ev însan çilo wilo şertlenmiş bûne wilo hîç fêhmê wan fêhm nakin ji va xeberdana va nesîheta. Tu dibêjî kî tu dibêjî kî misade bike Merhaba, bira. selamu aleykum. Aleyküm selam misade bike bira inşallah. Mesela seyda ev destgirtin li gore îslamiyetê ka fıkhî îçtihada wê jî ji me re bêje inşallah. Ne ku siyasî partiyek tenê. Ana Tamam. zilamek destê xwe bide pîrekeke golê tê mehrê. Yanî ne mehremê wê ye, ne xaltîka wî ye, ne metka wî ye, ne xweha wî ye, ne keça wî ye, ne dayika wî ye, ne xwarzîka wî ye û ne birazîka wî ye. Ew zilam destê xwe bide wê pîrekê bi çi niyetê dibê bila bibe, bi çi wesîlê dibê bila bibe. Zilam û pîrek destê xwe bidine hev zina ye. Ev zinaya bi dest e. Erê wala em çûne îda hev çûne mêvandariya bi keçxaltîka min e, keçmetika min e, bi kur keçik bi heyra bi kuramê min e, bi kurxaltîkê min e, kurmetikê min e. Haram e, guneh bi zinaya bi dest e. Ev kêr nayê. Pêxember aleyhî selatû weselam dibê zinaya bi çav heye. Çav behra xwe ya zinayê dike. Dema ku çav li wê pîrekê mêzênê, pîrek li wî zilamî mêzênê ev zinaya bi çav e. Dest zinaya xwe dike. Dema ku zilam û pîrek destê xwe bidine hev, bedena wan bigihê hev, ew zinaya bi dest e. Guh zinaya xwe dike. Dev zinaya xwe dike. Dema ku zilam û pîrek nemehremê hev in, pev re bipeyivin, civatê bikin, bêjin henek û tinaza bikin, ev zinaya bi dev e. Lev guhdarî dikin ev zinaya bi guh e. Piştî govana behra xwe ji çav û dest û ling û ziman û guh behra xwe ji zinayê kirin, anîne cedeyî dît. Taliya talî yan zinaya mezin ya wê çê bê yan wê çê nebe. Yanî lê hindo hindo axleb wê çê bibê. Piştî demeke dirêj wextê ku demeke dirêj pevra kurik û keçik ev zinayê bi dest û çav û ling kirin, Îdî wê zinaya mezin jî îdî wê çêbibe û va mê her roj televîzyona de dibihîzin bê çi diqewimê çi naqewimê em ê dibînin. Di xebelara de her roj kuştin çêdibe û her roj malbat ji hev hilweşin û her roj berdan çêdibin û zina û fuhûş zêde dibe. Erê Pêxemberê aleyhîsselatu weselam dibê hesinek di serê yekî ji we re herê Çêtir e jê ku destê wî zilamî bigihê pîrekekê yan destê wî pîrekê bigihê zilamek. Bila hesin serê wî re herê û bila destê wî negihê. Ê devayê tu dimêzênê li hemû devera. Di eskeriyê de zilam û pîrek nav hev de ne, di polîsiyê de zilam û pîrek nav hev de ne, di mektebê de mielm û zilamê pîrek nav hev de ne, di textora li qistexane hemşîre û textor. Cana hemşîre, hemşîre nobetçî text û textor nobetçî. Dibê nobetçî hemşîre û nobetçî textor. Li wê saliq ocaxiyê, li wê qistexanê, li wê acîlê heta serê sibê bi tenê dimeynin û ti kes li cem wan nîne. Bi hev re dibexwin, bi hev re qilîba dihesênin, bi hev re televîzyonê dimêzênin, bi hev re dizî fîlmîya dihesênin û bi tenê dimeynin. Ev heram e, guneh e. Guvenlikçî ê mektebê yan ê daîrê ê qistexanê zilamek û pîrekek bi tenê hat wê qulûbekê de, di wê kabînê de û nobetçî dimeynin. Heram e, guneh e. Êdî di nava partiyê de jî di nava hemû partiya de jî wilo ye. Heta niha kurmanca de di nav kurmanca de zilam û pîrek tenê nediman. Zilam û pîrek destê xwe nedane hev. Lê vê partiyê bi navê Kurdîtiyê wan ji edeb û heya û feyîtî û îmanê dûr kir, wa kirin komûnîst sosyalîst ku îro keçê kurmanca rehet di nav zilama de destê xwe dine hev û civatê dikin û merhebayiyê dikin. Pîreka belediye reîsî ya HDP'ê naçê taziya pîreka, diçê taziya zilama. Sed zilamî li wê dirê ya êdî niha modekek derketiye zilam û pîrek nav hev de taziyê dina. Heta niha cihê zilama veqetandî bû, cihê pîreka veqetandî bû. Taziyê ku di bin organîza HDP û PKK'ê de ne, wî dî zilam û pîrek nav hev de kafiristanî ye. Wî dî hemû diçine destê hev. Zilam û pîrek diçine destê hev. Ew dayikê Kurda ku belê kiras bûn, terhî bûn, nuxmandî bûn, tu dimêzênî li wê dê nav zilam û pîreka de destê wa bi hev re merheba û merheba li taziyê de. Û mala jî li wê dirê, malayê PKK û HDP jî li wê dirê ye, li wê taziyê de ye. Nikarê ji wan re bê heyra bi heram e ya ev çi ye zilam û pîrek nav hev de ne. Pîrek hene nav pîreka, zilam hene nav zilama. Ev mala ne wê rê bêje. Lewra ew jî malakê firotî ye. Ew jî malayekî bel'ema ayet firoş û ayet veşêr e. Ew jî malayekî ku ayet û hedîsa sansor dike li hesabê partiya xwe dibêje. Hemû jî ayet firoş in û ayet veşêr in. Zikê xwe dagire ji agirê cehenemê. Ma li wê tazê de mala nîn in, sozde mala. Êdî hûn behsa malayê yekî dikin, behsa yekî nakin. Heyra behsa her dua bikin yan behsa her dua nekin. Ê min got behs dikim, behsa her dua dikim. Belê. Seyda merhaba ji te re. Merhaba serçava. Ez ê pirskê ji te kim gava dîtinê te tiştek got, te got sadece Quran. Pekî çar kitabê heq hatine me ser dinyayê li tiştê ku me bihîstî me çavê xwe vekirî me çar kitabê heq bihîstine ne weya? Erê. Quran, Tewrat, Zebûr, Încîl. Tewrat, Încîl û û Zebûr. Quran. Quran. Tu min tevlî hev dikî misade bike. A te gava dîtirê te got te got ev ê ku mesela vê paşê mesela filaha ji xwe re xiristiyanî qebûl kiriye yahûdiya mesela ji xwe re yahûdî qebûl kiriye sadece Quran ne weya madem zat sadece Quran e di dînê îslamê de Quran a elhamdulillah em em jî musulman in lê feqet ne bi qatî ne bi quralekî ku tu însana rencîde bikî ku tu bi ser bênê ser dînê îslamî. Her tişt bi îsteka însan e, bi îrada însan e, bi baweriya însan ka însan tê ser rê. Te gava dî te tişkî dî jî te got, te got eva mesela vê paşê çi kirina. Pekî çawa ev her çar kitabê henê heq hatî li ser rûyê dinyayê ji bo ometa. Ji bo çi tu yanî sadece Quranê tenê tu tu dibêjî Quran tenê mesela geçerli ya vê dî ne geçerli ne. Temam. Di her her tiştekî di dewra xwe de hatiye kirin. Ne weya? Di donema xwe de di wextê xwe de. Zemanê xwe de hatiye kirin. A talî ji bo ometa Muhammed hatiye ser wê dinyayê niha milet hemû dibêje ji bo ereba hatiye Ji bo bitûnê însanê ku xwe bi vê ometê bigirê hatiye, ne ji bo ereba tune hatiye. Ji ber ku hinkî di nav ereba de zulm hebû, zulmî li keçikê xwe dikirin, dikirin bin axê de dikuştin, çikî dikirin. Ew însanetî bi wan re tune bû, bi zimanê wan rê kirin ku ji bona ku fêhm. Na na ne ji bo wilo. Na. Ji bona ku bê fêhmkirin. Na ne ji bo wilo. Ya dîtê jî. Ya Ne got ji bo ku erebe zehf bûn. Ya dîtê pirske min a dî jî ji te heye. Na na ka bê em safî kin, wextê min nîna. Em vê safî kin bisekina. Kerem ka. Cevaba. Mesela vê safî kin wextê min nîna. Va esra. Mesela dînê Îsa jî Încîl ew jî dînê Îslamê bû. Dînê Tewratê, dînê Mûsa pêxember Tewrat jî dînê Îslamê ye. Dînê Zebûrê ew jî dînê Îslamê ye. Hemû pêxember dînê Îslamê ji wan re hatiye. Allah Teala dînekî bi navê Xiristiyaniyê di Încîlê de ji Îsa re neşandiye. Dînê Încîlê jî, dînê Îsa jî dînê Îslamê bû. Piştî Îsa re va Mislimanê zemanê Îsa yê ku îman bi Încîlê anîn, bi Îsa anîn ew jî Misliman in, navê wan Misliman e. Lê vê dawiyê piştî Îsa re Încîl xira kirin, pê lîstin û navê xwe dayîne Xiristiyan. Yehûdiya bi Tewratê lîstin û xira kirin ji dînê Îsa Mûsa pêxember derketin, dînê Mûsa jî Îslam bû, navê xwe danîne Yehûdî. Her kitaba nû gotê kitaba beriya xwe betal dike. Ji xwe ev Încîl û Tewrata ku hat piyasê de ne ya heqîqî ye, ne ya orjînal e, ya pê hatiye lîstin. Welew ku ya orjînal ma bê jî, ya orjînal ma bê jî, divê ku em bidine pey kitaba nû. Kitaba dawî a nû kîjan werê em ê xwe bi wê girin, kitaba nû ê beriya xwe betal dike, hukmê wan radike. Tedî bi yürürlükten kalktî. Wate ku dewlet qanûneke nû çêdike. Ev qanûna nû a kevn bi yürürlükten kaldırıldı. Jürürlükê yanî pê nayê emelkirin îdî. Ha îdî piştî Quranê re kîtab nayên. Heke piştî Quranê re kîtab hatibana wê Allah Teala ji me re hişyar kiribana di Quranê de gotibana ez ê piştî vê Quranê ez ê kîtabeke dî bişênim pêxemberekî dî bişênim. Got piştî Quranê re kîtabeke nû got werê em ê dev ji Quranê mecbûr berdin em ê xwe bi kîtaba nû girin. Heta niha Quran heq bû. Kî li pey Quranê bana ew diçû cennetê misliman bû. Lê got îro kîtabeke nû got hat Got bê wela ez ê hê jî li pey Quranê bim ew dibe kafir. Dibe ku êdî dev ji Quranê berdê xwe bi kîtaba nû û bi pêxemberê nû bigireyê. Lê belê ez bê mînak tênim, ornek. Piştî Quranê re nema kîtab tên û piştî Muhammed aleyhîsselatu wesselam re nema pêxember tên. A nema pêxember tên. Êdî va ne ku Allah Teala gotiya ha bayê min çar kîtab şiyandin ê kî xwe bi kîjanê bigirê ê ser riya min e rast e na newlo ye. Di wê wextî de berî ku Încîl werê ê ku bi Tewratê ve girêdayî bûn ew misliman bûn wê çine cenetê. Piştî Tewratê re ku Încîl hat êdî ê ku xwe bi Încîlê bigirin, Încîlê qebûl bikin ew misliman wê çine cenetê. Piştî Încîlê re ku Quran hat êdî ê ku xwe bi Quranê bigirin ew ê çine cenetê. Ha em ê dîsa baweriyê bi Tewrat û Încîlê û Zebûrê bênin, mana ku em baweriyê bi Tewratê tênin ne ku em dibê niha ev e heq e û tilpey wê bê tê çê cenetê. Na. Em baweriyê pê tênin ku vaye kîtabeke Allah Teala bi navê Tewratê heye û xilas. Em ê wilo bawer bikin. A kîtabeke Allah Teala bi navê Încîl û Zebûrê heye û xilas. Em ê wilo qebûl bikin. Ne ku yanî tê bidê pey Tewrat û Încîlê. Ji xwe ya orjînal nîne. Welew ya orjînal hebe jî tu nema tu dê pey. Kîtaba dawiyê kîjan a tê bidê pey wê. Erê êdî va esra zê. Dida selamu aleykum. Pirseka min heye berî terê. Ê ka kerem ke tî jî bêje. Keremdar bê saygiya me ji ilmê te re ji xwe sonsuz a. Seyda pirsek serê min de heye yanî Allah subhanahu ve teala yanî di mesela dinyayî de yanî belkî em vê suala xwe gunehkar dibin mesela pîrekê û zilam wextê ku tu dibê dikevina nav hew de û destê xwe û filan û ya dî Nikarîbû mesela cihê pîreka ayrî çêkê, cihê zilama ayrî çêkê. Îro em di nava dinyayekê de em têne xwedîkirin. Yanî zê ornekê ji te re bêjim evê got çûn hevdû dixwazin. Wê bi çi şiklî hevdû dîtibana? Eceba yê bavê wa çûbana, bavê wa gunekar bû. Eceba berê ciya wa çû, belkî ciya wa yek ji war dîtibana, pey re yeke dî ji zilam re şiyandibana. Yanî ev sual ev yek ya di dua jî mesela siyasetê ayrî ye û mesela dîn ayrî ye seyda. Yanî ez carna ez sûcekî dixime aliyê te derqusûrê nemeyzê yanî çi eleqê meş siyasetê heye. Tu zilamekî dînî yî mesela ez ê li gor dînê xwe tenê yanî belkî Dibê kêmayîk mesela wextê dibê ştexaliya gotib bi siyasetê biştexilê. Vêje kerem ka. Ka tu çi di suala min de dibêjê? Ê de baş e mala te ava. Ya te jî. Ser ser. Ya nizanim insan Ya Rabbi te aqil bidî me. Ya vallahi ya bi me heyre bi me sekin ya. Ya ad bê çi tambura min bê çi. Tir ku das. Ez nema çi bêjim. Kavira dünyayê kirnê ji Xweda Azze ve Celle çêke bira pîreka tenê têxesê de. Yani ya Allah Teala Zêmana xwe çima zilam û pîrek cem neveqetand? Yaw wê yanî zilam dunyakê pîrek dunyakê. Wê Allah Teala we her da bixulqênê wê sînora dênê cem we. Wê bê go xwe binoximênin. Gotiye xwe binoximênin. Pîrek bila xweşikatiyê xwe veşêrê. Tevlî hevdû nebin. Ey zilam çavê xwe bigire li wê pîreka rot û tazî nemêzîne bila pîrek jî xwe bigirê. Pîrek nuxmandî bê mana xwe çilo hevdû bînin. Ya ma heta hevdû bibînin gereka sed zilam sed pîrek xwe rût û tazî bikê û heta ku yek kurikek û keçikek bizewicin gereka naxwe hero cergebezî çê bibê zilam û pîrek nav hevdû de rût û tazî bireqsin û îdî fihûş çê bibê zina çê bibê ew çav berdê wî ew çav berdê wî ma îdî bila wilo bê. Te ji kurê xwe re yekê bixwazê. Tamam. Te bihîstê ku keça mala filan kesê heye. A nuxmandiye piştperde ye. Te nedîtiye û kurê te nedîtiye. A piştperde ye, nuxmandî ye. Îslam dibêje bila keçê mislimane hemû nuxmandî bin. Ê pîrek pîreka dibînin. Pîreka te, xaltîka te, xweha te, metka te bihîstiye got bê wela li filan deverê, li filan gundî keçek heye. Behsa wê tê kirin dibe qenc e. A baş e, xweşik e, delal e, qenc e em ê çin ji kurê xwe re bixwazin. Tamam. Dengê wê hate te. Te bihîstiye. Pîreka dîtiye. Pîreka te dîtiye, xweha te dîtiye, keça te dîtiye, êdî tê çê ji kurê xwe re xwazê. Ê lazim e ku êdî kur û keçik hevdû bibînin. Îslam dibêje nedîtî neçe neyêne. Sunnet e ku hevdû bibînin. Divê raje kurê xwe bide pêşiya xwe, here mala keçikê, izinê ji wan bixwazin, destûrê bixwazin, va me ên em ê darî hev, em ê hev dîtinê. Kurik û keçik wê hene odekê, ji pêr xatîke wê, metike wê ne bi tenê. Kurik û keçik li odê namênin. Hake her xweheke wê, birakî wê, xatîkê wê, ameke wê yanî bi tenê nemênin, yek li cem wa bê. Kurik, pîrek, keçik rûyê xwe vekê, destê xwe vekê, Ev çarşef e, nuxmandiya, kesî nedîtiya, kurik nedîtiya. Hingî îslam misade bê bila rûyê xwe vekê, destê xwe vekê û kurik û keçik li hevdû mêzênin, hevdû re xeber bidin, li bejn û bala hevdû bibînin ka kuleke, seqete, lale, kera, a çilo ya, keyfa wa yê jevre ê nayê, bila hevdû bibînin. Xilas, bes e. Divê ku êdî di daweta de bi hevdû re bireqisin û di pastexana de û di parka de bi hevdû re bigerin û bi hev re bigerin sala flortê bi hevdû re bikin û êdî pey re bê wela min neeciband têra xwe keyfa xwe pev bikin û êdî pey re kurik bê wela min neeciband pihînekê lêxê û êdî kê qîma xwe bê keçikênê keçikan ku salekî bi wî kurî re bi kurê te re geraya û û bi hev re xeber dane û civat kirina Kurê te pê ji xwe re şixulandiya û êdî kê were êdî wê keçê ji xwe re bixwazê? Ê te ew keçik herimand. Ma bû denema masa. Ê û cihê yek wilo were li keça te bike qîma te yê. Heram e guna qîma te were jî divê a wela qîma min tê bila keça min bi sevgiliyê xwe re dergiştiyê xwe re salekê du sala bigerin. Hevdu ecibandin ecanê. Heger hevdu neecibandin. Ê, hake êdî çê nebû. Bûke li hasbeyê kes nizanê nesîbê kê ye. Çê nebû. Têra xwe bi saeta bi hevdû re xeber dan, civat bi hevdû re kirin. Bi heyva. Seyda. Bi heyva. Ev heram e guna yanî ev dibê çi, ew dibê çi. Seydayê me delal. Keçik mexdûr dibin ha. Wellahî ev keçikê got bi kurikan re radibin rûdinin bê em sevgiliyê hebin, em ê bi hevdû re bizewicin. Taliya talî ew kurik keyfa xwe pê dike pehîneke lê dide û diçe bi yeke dî re dizewicê û ew keçik dimênên meydanê. Îdî ê ku pê hesiyane kes naçe îdî wê keçê ji kurê xwe re naxwazê. Îdî ey keçik no. Yanî we ji xwe re bila neşixulênin. We ji xwe re ji kurika zû bawer nekin. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuh. Kurik Daniel Seydayim tu xêr keyfa xwe bo dikin yeka siba yeke ji we xweşiktir dît wê têr bo re bigerin wê têr bo re keyfa xwe bikin û siba pihînekê li we xin aw nemînin meydanê. Îdî esr hûn. Seydayim li delal mala Dalyan jî hat bera ew jî xeberdanekê bike înşallah dûvre tere li mêja xwe em jî li mêja xwe bike Seydayim li delal. Dalyan ew jî mala ye. Tamam me xelîfê me TikTokê ye tu bê mala Seydayê min. Kerem ke Seyda. Selam aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullah. Ez hatim guhê xwe bidime Seyda. Ez vê guhê ez çekê rehetsiz im. Min got bila Seyda biaxivit. Ez ê guhê xwe bidime Seyda. Allah selamet şifa ke. Seyda mala Seydayê mala Abdullah wextê li me jî hatiye gozê layfê bigire min yayînê. Îca di kelamê te hebe ji bara înşallah tu jî Bîne ser ziman û em bi xêr û silamet em yayîna xwe bigirin. Temam çi nabe bila Seyda nimêja xwe bike çi nabe. Li ser çavê min re ehlen we sehlen mala we ava. Çavine şi Seyda Xwedê ji te razî be înşallah. Ez ê weşanê dî bikim qusirê nemezênim. Estağfurullah Seyda. Bimînet xweşiyê de Seydayê min ê ezîz û delal û şêrîn. Ev destê min ê rast e ya. Ev destê min ê rast e ya lê kamera telefonê ya pêş wilo dê nîşandan. Ev destê min ê rast e. Divê bi destê rast avê bixwim, bi destê rastê av bixwar. Seyda bi Seyda bi xêr û silamet vê vê nesîheta te yî ev nêzîke saetekê ez li vir im mesela ji bo Xwedê û ji bo pêxember û ji bo hema bê bêç bawertiya wa bi çi heye ev tiştê ku Seydayê Mela Abdullah ev saeteke sax dibêje û tîne ser ziman Eger vîcdanê we û însanetiya we û ehlaqê we û ademiyetiya we hebe, derkevine ser vê layfê, bê Seyda welle li gora Quranê û sunnetê ev tiştê te gotiye xelet e. Yoxsa weke mîna kerê, weke li Hec suresî ayeta 31 de, Bûn weke teyrê baz li ser wê asimana weke. Bayekî Xwedê Teala we dişîne viyarî we dişîne viyarî hûn zimanekî qirêj yaziyê xwe li xwarê yaz dikin min tev xwendin. Ev yaziyê ku hûn yaz dikin tune min tev xwendin. Wellahî bîllahî tellahî ne însaniyeta we maye ne ehlaqê we maye û ne xwedayê we heye. Eger ku xwedayê we hebûna hûn ê derketibûna ser layfê we nê gotibûna Seyda ev tiştê ku tu dibêjî li gora Quran û Sunnetê xelet e. Yoksa we hewaya xwe we nefsa xwe ji xwe re kiriye Reb. Vêga Seyda çi got? Got destê pîrekê û zilam li hevdu keve heram e. Ê ka hûn dibê helal e newlo? Madem kî hûn dibê Seyda tu derewkerî ji dûrî Seyda hûn tu dibê tu ne rast xeber didê. Ê ey ziman dirêjê mîqrobê weke mişrika. Ka derkevine jorê bêjin bê wela dest bi pîreka yekî ya pîreka min bera destê xwe bide zilam û ne xema min e. Ê hûn deyûz in. Wextê ku ji we re deyûstî meriv dibêje îca zora we çi ye? Hûn dibê ev malê fehş û ê sîstemê ne û nizam ê çikê ne û quzilqurtiyê ne. Ê ka derkevin derkevin bêjin ev xetayê we sûcê we kete nava vî miletî. Beriya vê gap 30 salî eynî weke mîna Seyda digot. Wextê keçikek ji me re hatibûna xwestin dê û bavê me, xweşika me, xaltika me diçûn digot wela keçika filan kes heye ka em ê ji te re bixwazin. Diçûn hevdû didîtin qehwakê dixwarin. Û dihatine malê, heke çêbû çêbû çê nebû her kes li mala xwe. Ê win zimandirêjê pîsî mîqrob win xwarê wextê Seyda tişekî nesîhetekê dike win jî bêjin bê wela Seyda di vê koniyê de mîlletê me zaf xerab bûye Xwedê Teala hîdayetê bide me Xwedê Teala me bîne ser riya heq û ev ev kultura pîsî mîqroba demokrat û layîka Ku kete nava me, me jî xera kir. Xwedê rehma xwe li me bike, gunehê me efû ke. Vê bîne ser ziman. Îca darew û tu tu ne rast dibêjî Seyda. Çî Seyda ne rast bû? Ev saeteke sax xeber dide. Yek rast ne rastbûnekê ka bêje. Ji Xwedê bitirsin ji Xweda. Ji evde eyb bikin. Wellahî billehî ciyê we cehennemê de jî belkî Xwedê Teala ê we deyne ser ciyê şeytan yanî. Hima ez vê ji we re bêjim. Subhanallah. Seydayê min delal, em destê te re ramîsîn Xwedê Teala emrekî salih bide te înşallah û dirêj bide te Seydayê. Mehma Xwedê dê bavê te mala te ava Kurdî Allah Teala xêra bide. Kurdîtiya min weke ya te tune heqê xwe helal ke. Ana Kurdiya te baş wala nana baş tu dayîn tu çê Kurd weşanê vayê Tirka tu mecbur Tirkî diştexilî ku tu cane werî weşana min jî tu xeber bidê Kurdiya te yê vebê. Seydayê min wela mala dalyan bizane Wanlî ye îca wextê ku xeberdanê dike bi zimanê şîveya Wanê zaf kêfa min tê. Ez wî wextê telefonê xeber din em vî şeklî xeber din. Tamam Seydayê min emanetê Xwedê be înşallah. Seydayê min Abdullah min Merhaba ser çava wela min gazê weşanê girim lê min tu dîtî îdî hema min got ka Wey Xwedê ji te razî be ya wey mektûb merheba. Rişkîtî mey ez naxwazim te li erdê bihêlim. Mektûb merheba ji te re birayê min. Doktor Sîpan bi xêr hatiyê birayê min mamostê min. Hûn Ewropa çi dikin? Hey we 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 di çî xunyane we Sûrî xera kir we dewlet xera kir û hatin vir jî xera kir û hatine xwe behecin vir Deka, deka binêre. Ey, ey, ne, ê vê gazê Na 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 boş ver boş ver berde Tera çolê, te jî, te jî xwe got, zarokê ji te çê bibin Xwedê Teala yardimciyê wa zaroka be. Pîsa mîqrobî qirêja bi gû. Tê ser vê layfa delal û xweşik bê çi zimanekî pîs û xeber dide. Tu jî bû dayik ji serê be. De baş e de Wê tu qurbana dayika min bî. Erê. Ez Seydayê delal. Doktor Kerem ke ser çavan hatî. Seyda çawa yî tu baş î? Baş im can sax elhamdulillah hemû baş im. Seyda ji derdê ê weke te ka em ê çi kin em nizanin. Yani em nizanin. Em ê kilo em ê kilo xwe ji lepê vayê dî xelas kin ji derdê ê weke te. Xelk tê êrîşa dibê ser ma, xelk tê nizan çi dikê ji ma. Ma em çi bikin? Û sebra me jî bê te nayê. Ji derdê min yani derdê min çilo yani fêm Yani te fam nekir yani. Em têne ba te û em diçin em dibine derd ji xelkê re. Allah. Ya ma yekî weke te go hê rabe yanî hur îrada wî ne destê wî de bê yanî tirsa wî yanî wê jî bê neke çima tu çê filan de bê bêvan yekî weke kî vî gazinê bike dibê go yekî weke te ev gazin nekiribana. Na na te fam nekir. Yanî. Ya tu herî weşana kê tu neçî weşana kê kî eleqedar dikî? Ha rehmel be ecî wê dibêjim ha ka bisekine. Yani ma tu wil qas yani yani eybe ji te re yani. Na na dibêjine min çima tu diçê programa wî vêce ecî her cara ku ez te program Hayra ma tu bi zorê naniyê vê derê. Ma tu bi zorê naniyê. Ez têm bro ez têm ez têm ez têm. Ma tu bi keyfa xwe tê û tu bi riza xwe tê. Û Mektub Ya mamoste mamoste Sîpan ma xelk mamoste ku hinek ji te re tişna bêjin ma te te ji wa ew ku dibî subhanallah te mamoste me Aho Xwedê ji te razî ez ne ku ez ditirsim. Lê îda ez aciz dibim. Na aciz nebe lo tu textorî lo. De haydi haydi. Ya textor merak kir. Ana te textoriya xwe dike tu nake. Ez mêjên dayim tu malî tu goşana dey. Tu kengî çê qistexane textoriya kem çek ji fêm neke. Ez emeklî bûme. Ente navê xwe ji xwe kiriye textor. Ez emeklî bûme emeklî. Ya min got heyra ev naçe. Ev rojekê negotiya ez ê ser îşim, negotiya ez ê li qistexanê me, negotiya Ama dayim ez ê mêzênim. Meyz meyz ha saet pêncê me yanî saet du saete du saete dî divê ez ser îş bim seyda. Ba dayim dibînim sibo êvara tê TikTokê de. Ne niha ez dî çûm her me îşa. Bazî emeklî me çi En ez nîv co dişuxulim. De baş e heydê seyda bi xatirê te. Te gozê li mêşikim nexwe min ne diberdayî saetekê lê heydê bi xatirê. Bu dereng ez ê mêşikim. Heydê oxir bê oxir bê. Ne de ser çavên min sana. Seyda min emanetî Xwedê be Xwedê te la ilmê te bereketê bike inşallah. Oxir bê ser çava. Oxir bê ana sana. Xwedê te la ilmê te dirêj bike inşallah Xwedê rehma xwe te ke Seyda min. Selamu aleykum ve rahmetullah. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Belê gelê temaşevanê gel xwişk û biranê ja mala we tev dava Allah Teala xêra û qebûl kê û dîsa bi qasî zanebûna xwe ji kitaba Allah Teala dînê Îslamê ayet û hedîsê ku hatine bîra me me gotin heger rastî îsabet çêbûbê ew ji teref Allah Teala ve ya û heger xeletî nişantandin çêbûbê ew ji teref şeytan ve ya û xeta ji me ya xeta ne xetaya Îslamê kêmayî ne kêmayiya Îslamê ya Îslam pak û paqij û temîz e munezeh e qusûr kêmayî hebe ew ji me ya û ji şeytan e. Îsabet û sewab hebe ji Allah Teala ye. Û dîsa me bêjin her bijî şerîat, her bijî qanûna Allah Teala. Xêra dil birîn. Di deqa te got bisekina. Ha, ne baş e dil birîn mala te ava. Allah ji te razî be. Allah Teala xêra te qebûl ke. Ha bes e dil birîn bes e bila bimîne ji weşanê re dîn re. Ev vê weşanê behra xwe girt bes e. Allah Teala xêra te qebûl ke. Mala Xuda ji te razî be. O te ev te vê nake te xira kir lo. Wala ew şewqe naxweş ke te tişekî dî te ji dêla wê şend. Belê. Ê de baş e mala we tev de Allah Teala xêra we qebûl ke. Tişt nabe. Li ser vê destmala şî spî ew şefqa naçê ber hev. Belê mala we tev de Allah Teala xêra we qebûl bike her bijî şerîet her bijî îslam tekbîr Allahu ekber tekbîr Allahu ekber. Med xêr xweşê de Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu ve axiru da'wana enelhamdülillahi rabbil alemin daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her ji Allahê Rabbin û Rabbê alemê.